Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Panorama Heftê ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja, hûn jî dibînin îro mêvanek min ê hêja, Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê Birêz Mistefa Çelîk bi me re ye. Kek Mistefa, bi xêr hatî. Gelek sax be Kek Mehdî, spasiya we dikim. Sax bî. Temaşevanên hêja, tabî Kek Mistefa Serokê Partiyê ye. Lê îro em ê pirtir bi ne bi nasnameya wî yê serokê partiyê, tabî helbet wê wî aliyê xwe jî fikrê xwe bêje, lê em ê pirtir ji fikrên wî yê wek şîrovekar, wek rojnamevan, berê jî carna rojnamevantî kiriye û nivîskar û her wiha wek rewşenbîrekî em ê fikrê wî bigirin. Kek Mistefa berî em dest bi mijarê xwe bikin, Ez dixwazim bipirsim yanî ez zanim karê te pir e, karê siyasetê û karê şexsî rojê te çawa derbas dibin di vê pandemiyê de yanî tu çi dikî tu karî piçek qal bikî ji bo temaşevanan? Belê pêştir ez spasiya te û spasiya hemû kedkarên Çapel Medyayê dikim û rêz û silavê xwe jî ji temama temaşevanan re pêşkêş dikim. Bi rastî jiyana rojane ji bo siyasetmedarekî yanî em helbete wek serokê partiyê zêdetir bi xebat û jiyanek siyasî ve hûnayî ye. Lê ez dikarim vê bibêjim wek her kesî, wek hemû kesên dinyayî Berî pandemiyê û piştî pandemiyê jiyana me yê rojane jî gelek hatiye guhertin. Tesîr li me kir. Lê ez dikarim hema bi tevayî vê bêjim. Ez bi xwe di aliyê xwendinê de yanî giraniyê didimê. Çi di aliyê xwendina kitaba, çi dîjîtal platform ji bo min bi rastî hevalekî gelek gelek û hevaleka gelek baş e dijital platform sedan nivîs û lêkolîn û pirtûkên dijital hene û ez bi xwe ew tiştê ku ez tê de xwe zeîf dibînim ez wa tişna giraniyê dimê dixwînim tarîxa Kurd û Kurdistanê tiştê berê me xwendiye ez carek dî dixwînim û û ev tiştê nû derketinin bi rastî ji me re cihê serbilindiyê ye îro Gelek Kurdên me yî ku ew bi xwe êdî tarîxa Kurda dinivîsîn, Kek Mûrad Ciwanê, Kek Nîhat Karademîr, gelek ez hevalên ku ew henin yanî ez ez spasiya wan jî dikim. Em gelek fêdeyê ji xebatê wan distînin. Ez wê yanî xwendina kitaba ez ji min re beşek. Pirtir kitêbên dîrokî yanî tu. Ne ne ew tenê ye, ne ew tenê ye. Bi rastî tiştê xwe ez tê de kêm dibînim. Mesela aborî jî di bala min şikî bişîn ez ez çend tişta di dijital platformê de ez lêkolînê dikim di wî warî de dos faylên dosyeyê me hene. Ez wa tişna ji xwe re datînim alîkî ji bo sibê di ro ez bikarim jê fêdê bistînim. Aliyê sosyolojî, mesela jinayê, mesela zarokayê, civatê, tarîx gelek tişta de peywendiyên navneteweyî yê vana gişa de ez ji xwe re niha dosya çê dikim. Wa dosyana tiştê ez tê de xwe kêm dibînim Ez xwe dixwînim û pêş dibim. Helbest, ez helbestê pir hez dikim. Helbest dixwînim. Wexta min yanî ez gelek ew dikim ku muzîkê ez guhdar dikim. Hema hema rojê çend cara jî be. Malperên Kurda ez rojê pênc şeş cara muheqeq carekê li ber çava derbas dikim ji bo ku ez bizanim çi dibû çi nabe. Televîzyona car cara ez ew dikim. Ez ji futbolê pir hez dikim. Pir wexta min çênabe lê maçên girîng hebin ez bi xwe heta ji destê min bê ez wan maçna taqîb dikim. Ez bi xwe jî endamekî Dal Kurdê mim û ez ez gelek kêfxweş im ku ez endamê wê mim. Em Dal Kurdê jî serbilind in û helbete yanî jiyana me yê rojane kar û barê malbatî henin em wew dikin. Bi rastî siyaset zêdetir xebatê me yê siyasî û danûstendin in ew in. Lê heta ji destê me tê em jî ewa xwe yî kêmayî û ew ê xwe jî bi çi aliyê muzîkê, çi aliyê helbestê, çi aliyê xwendina kitab û car cara roman in, çîrok in. Yanî ez jî dixwazim yanî jiyana min ê rojane piçek bi vê ve. Wekî din tu bawer mekîkekî di navbera Bakur û Başûr de jî diçî tê yanî. Belê berî pandemiyê hema hema 90% el Diyarbekir bûn wir zaten em cî bûn. Yani diçûm lê vê dawiyê piştî pandemiyê piçek ew bû Hewlêrê, Kurdistan, Diyarbekirê, Stenbolê bi vî hawî ez diçûm û têm jiyana min jî bibêje nebêje yanî belîfa me li ser pişta me ye. Ê baş ez gelekî xweş bûm bi rastî Elî Fikrî Işık hevalê min ê program programa futbol şîrove carna gelek gazra dike dibê siyasetmedarê me ji futbolê hez nake wa ez pir kêfxweş bûm ku te endamê Dalkurdê jî îja wê çaxê em bangekî li Kurdên me yên Swêdê piranî jî li ê ewkê bikin ê Uppsalayê roja pêşemê saet 7 de heftê êvarê maçeke pir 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 girîng e yanî ez wa dibêjim pir pir girîng ya Dalkurdê heye li hember tîma Göteborgê Gaisê maça playoff heye divê Dalkurd viya qezenç bike heger qezenç bike dikare were asta xwe ya berê a salî çûn loma jî divê Kurdê me herin piştgirî bidin banga me li hemû Kurdên Swêdê piranî ê Stockholmê û Uppsalayê her wiha di maça rewanşê de jî li Göteborgê ye li wir jî Kurd pir hene li wir jî herin destek bidin. Ez jî piştgiriya vê banga te dikim. Piştgiriya dikim û divê bi rastî rojên hindek roj henin belkî wek maçekê xuya be lê di vejîn û ronesansa mileta de ev maçeke an meşeke an çalakiyeke dikar rolek dîrokî bilîze. Ez jî piştgiriya vê banga te dikim ku em vê rojê hemû Kurdên li Kurdistaniyên li ew ê li Swêdê ê karibin biçin giş divê biçin û em roja kar e roja kar e lê piranî ê Uppsalayê karibin herin baş dibe li wir jî Kurd ê karibin biçin ew baş. Erê. Baş e em dixwazin ez ji temaşevanan re ji bêjim eger pirsên we û şîroveyên we wa hebin em karin belkî dawiyek îmkanê me hebe em wan jî bînin ekranê. Kek Mustafa berî ki em dest bi bernama xwe bikin îro bi rastî roja qetilkirina serokê berê yê Baroya Amedê Tahîr Elçî bû ew bi çalakiyan û hat bi bîranîn li Diyarbekirê. Em ji malbata wan re dîsa sersaxiyê bixwazin û her wiha hevalekî me hêja îro roja wefata wî bû jî bi rastî hem hunermend bû hem nivîskar bû bi ewkê xwe jî bi rûniştin û hereket û tevgera xwe jî wek derwêşekî bû. Kek Mustafa Gazî Seyda îro roja wefata wî bû jî em wî jî bi bîr tînin ji malbata wî re jî sersaxiyê dîsa bixwazin. Ez jî di vî warî de dixwazim di tişta bêjim pêncemîn salvegera şehadeta Kekê Tahir Elçî ez wî bi rêzdarî bîr tînim wek pak jî îro em me wî bi bîr anî. Bi rastî heta îro nezelalkirina qesasên faîlên vê bûyerê, vê kuştinê, vê qetlê wek aqiliyeta dewleta Tirkiyê jî nîşan dide û em vê kuştinê protesto dikin. Dewleta Tirkiyê bi her hawayî mesûlê vî îşî ye ku çareser neke, ku hal neke û bi rastî jî kuştinek pir bi ew e gelek şik tê de ne. Yani wê rojê ew şerekî di navbêna hindek ewên PKK û dewletê yani gelek ew tê de yê ku cê dilnîgeraniyê ye. Em careke dî Kekê Tahîr bi bîr tînin û divê ev bibe bê zelalkirin ev bûyera. Di vir jî de em ê pêş jî bipeyvin behsa li hev helalkirinê û behsa li hevhatina civata tê kirin. Fermo ji bo hemû rayedarên îqtidarê jî ê muxalefetê jî destpêka li hev helalkirinê helalleşmeyê fermo qatîlên Tahîr Elçî derxin ortê a wê çaxa em ê bizanibin ku way gavnî tê avîtin, gavnî samî tê avîtin. Û ez seydayê me jî Kekê Mistefa jî bi rêzdarî bi bîr tînim ked û xebata wî bi rastî jî di warê rewşenbîrî û nivîskarî û edebiyat û Lîga Kurdî de. Li ber çavayê ez bi rêzdarî wî bi bîr tînim. Baş, gelek spas. Wê çaxê ka em binêrin di rojeva me de îro çi heye, em li sernivîsên xwe jî mizekin. Belê, sernivîsên me ev in lê bi van sernivîsan re hin sernivîsên din jî hene ku di rojevê de ne. Em ê li ser wan jî nêrînên Kek Mistefa bigirin. Beriya ku em dest bi mijara xwe yê ewil bikin, do bi şev li bajaroka Silêmanî li Kule Coyê bû, ez baş tam navê wî nizanim bi rastî, çekdarên DAIŞ'ê êrîşî hêzên pêşmerge kir û di vê êrîşê de 5 pêşmerge şehîd bûne û 4 pêşmerge jî birîndar bûne. Zêde agahî bi rastî destê min de tune. Nizanim Kek Mistefa di vê derheqê de tu xwedî agahdar î? Belê em me îro jî wek partî ev êrîşa me rûreş kir û em sersaxiyê ji malbatên şehîdên xwe re û ji gelê Kurdistanê re dixwazin û şîfaya xêre ji birîndara re dixwazin. Bi rastî jî êrîşên bi vî rengî li bajarên ku îro Herêma Kurdistanê êdî îdareya Rêveberiya Herêma Kurdistanê de êrîşên wanî ê DAIŞ'ê êdî nikare çêbibe, kontrolek pir baş heye. Lê zêdetir ew mintiqeyên navçeyên mijara madda 140 li wa derna DAIŞ dîsa bi rêxistin dibe û helbete DAIŞ ne bi serê xwe ye, dijminên miletê Kurd gelê Kurdistanê li piştên in, dixwazin careke dî berê wan bidin Kurda, zêdetir jî ew ê wan hemberî Kurda yê yê DAIŞ'ê. Di vî warî de jî em me îro jî got ev mijara madda 140 di wê mintiqeyê de hûn dizanin piştî 16 Oktobrê cotmehê ku Kerkûk û 145 axa Kurdistanê careke dî ji destê Kurda derket û ket destê Heşd Şe'bî û Ordiya Iraqê li wa derna kontrola Kurda nema hema hema nema kêm ji ber wê jî DAIŞ zêdetir li wir tevdigere lê axa Kurdistanê yê. Em bangî Netewên Yekbûyî û hevpeymaniyên li îro Amerîka û welatên dî em bangî wan dikin ku divê hêza pêşmerge li wa derna careke dî bi cî bibe. Ka bi lihevkirina Baxdayê bi bi çi rengî li cî bibe ku rê li ber va êrîşên terorî yên DAIŞ'ê wek wan bê girtin û divê madda 140 demildest bê bi cî anîn, madeyek destûrî ye a qanûna bingehîn a awa Iraqê a federa Iraqê divê ev made bê bi cî anîn û ev êrîşna nîşana wê yekê ye ku dijminê Kurd ranawestin, lê gelê Kurdistanê jî heta îro serê xwe li ber tu êrîşa netewandiye. Em bawer dikin parlamento, serokatî, hikûmet û pêşmergeyên Herêma Kurdistanê dê hîn hişyartir bin û va êrîşna divê careke dî ji hemû Kurd û Kurdistaniyê Başûrê Kurdistanê re bibin mesaj ku yekgirtin, hevgirtin, xurtkirina hêzên dewletê û li hev xwedî derketin li dezgehên federe, li sîstema federe ya destkeftiyên federe yê Başûrê Kurdistanê xwedî derketin bersîva herî herî mezin e ya li hemberî dijminên Kurd û Kurdistaniya dê ev lê xwedî derketin û. û parastin û destgirtina Kurd û Kurdistaniya miheqeq rojekê were dê encama wê referanduma 25 Îlona 2017 jî bicî bîne. Baş. Kek Mustafa wê çaxê em derbasî mijarê xwe bibin. Em ji Bakurê Kurdistanê û piranî jî ji rojeva Tirkiyeyê dest pê bikin. Vê heftê bi rastî krîza aborî hem di rojeva Tirka de hem jî di rojeva Kurda de bû. Ji bela ku dema krîzek wisa rû dide tesîr li hemû gelên ku li wê herêmê dijîn dike. Bi helbet tesîr mezin li Kurda jî kir, belkî a herî mezin li Kurda dike. Yanî em dizanin Erdogan ev demek dirêj e ku dixwaze şerîetê bîne yan dixwaze şertên îslamê çi kîjan tişta bike, dixwaze faîza daxîne Tirkiye bê faîza îdare bike. Lê em dizanin ekonomî global e, dema tişkî biçûk li derek din diqewime tesîr li hemû tişta dike. Vê rastiyê nabînin. Lê ji roja ku zavê xwe kiribû berpirsê xezîneyê heta îro ew çiqas van tişta tînîn rojevê dolar nirxê dolar bilind dibe, perê Tirkiye bêqîmet dimîne. Herî dawî jî vê heftê Banka Merkezî faîz daxist û dolar hema ji nişka de derket 13.50. Elbet ev jî tesîrekî mezin li bihabûnê kir, li cihê kara kir. Wer hat binavkirin ku sêşema reş roja ku van tişta rûdan hat binavkirin. Hûn vê krîzê çawa dibînin? Yanî sedemên vê krîzê çi ne yanî Kek Mustafa hûn çawa dibînin vê krîzê? Belê niha krîzên wek dewletên wek Tirkiye çend parametreyê wê hene, çend xalê wê hene. Yek bi xwe ev dewletên ku di nêva wê de neheqî û binpêkirina edaleta civakî û di nava civatê de ew ferqiyetên mezin heyî di sîstemên wiha de krîz wek ewekê her di bêrîka wa dewletina de ye. Wek bombeyekê her di awa wan de ye. Ji ber ku ev krîzên ku vî hawî di nava sermayedara û di nava xelkê de, xelkên feqîr de ev pirsgirêka bi xwe di va sîstemên vî rengî de krîz gelek cara berdewamî ye. Îde hele ku ew dewletên ku bi vê sîstemê krîza wê berdewamî dewletek wek Tirkiye ku tu hebûnek wê hatinek wê berdewamî û xurt tune be. Yanî ne gaza tebîî heye, ne petrol heye, ne senayak wê xurt ku karibe bi wê xwe pê li ser piya bihêl û bifiroşe dor û berê heye. Ji ber ku ne welatekî bi îstîkrar û şer û pevçûn ew lê heye, ewên dewletên ji derve ya jî weberhênanên, ticarên, fabrîkatörên ewên mezin jî zû zû nayên wek berê ew li Tirkiyeyê xebat ewê xwe nakin. Karê xwe û fabrîke û pêkhatin û weberhênana nakin. Beşek jê ev e ya dijî mesela turîzmê ji bo Tirkiye gelek gelek girîng e. Ev 30-40 sal ev şerê heyî hema hema turîzma Tirkiye jî bingehê wê jî têk da. Yanî Tirkiye ne ew dewlet e ku bikaribe bi çend tiştên xwe yî xwezayî xwe ser piya bihêl aboriya xwe bimeşîne, bi wergiyê û bi zerîbê û tişt miştê wa û bi tiştên neqanûnî sermayekê ew dike. Ev bi xwe bi serê xwe mijarek girîng e ku dewletên wa îde rabin ji barê xwe ji qaweta xwe zêtir bara hilgirin, wê gavê bi xwe sîstem ne sîstemek rêk û pêk e, barê wê zêdetir dibe. Tirkiye bi xwe wek dewlet esasê xwe dewleta Tirkiye çawa çav li Kurdistanê dinere, dahatê Kurdistanê 90% ji xwe dibe, em vê dizanin wek dewletek dagirker dahatê Kurdistanê ji xwe dibe û xelkê Kurdistanê ji wa dahatina çi av e, çi elektrîk e, çi ewên. Dewlemendiyên bin erdî û ser erdî nin. Di vî warî de dewleta Tirkiyê her vana ji xwe jîr dibe û teva wê jî teva wê jî vê krîza xwe nikare bi awayekî berdewamî ji holê rake. Beşek di jî mesela şer e yanî nêzî 40 salî ye li vî li şerek berdewam e û ev şera li Bakurê Kurdistanê bi xwe jiyana rojane jî, tîcaret jî, weberhênan jî, zîraet jî û mesela heywancîtiyê jî û her hawî jiyan têk daye. Evaya jî dibe sebebek ku krîza Tirkiyê bi xwe re girantir bike. Lê esas êge êge ev mesele zêdetir kûr kiriye dewleta Tirkiyê vay 5-6 sal e nigekî wî li Başûrê Kurdistanê şer dike, nigek li Rojavayê Kurdistanê, nigek li Lîbyayê, nigek li Azerbaycanê, li Qibrisê li dû tevliheviyayê, li ew ê Bakurê Behra Spî dixwaze bibe wek aktorekî û Bakurê Afrîkayê. Evana giş yanî ji ji qaweta xwe zêdetir, ji hêza xwe zêdetir nav şerekî de ye, ev jî biça gelek mezin jê dixwaze. Ev jî tesîrek mezin lê dike. Tirkiye esasê xwe yanî krîza wê ya nediyar ji a diyar gelek gelek kûrtir e. Yanî wa şikeftên pir mezin yên aboriya wê de çêbûnin, car cara wana hildiweşin em ferq dikin îşte dolar dibe 13.5 lê şikeftên pir mezin henin tu dahatek wê jî tune û îde dixwaze vê wek dibêje tedî mere maçê hema dirêj bike. Niha ketî wê formatê ku ew ê her ji derekê ji em bêjin ji Emîratê pera bigire. Her ji Dubayî nizam dehin bistîne, ew ê ji kêderê dehin bistîne an hindek wek ew mesela Zarab hûn dizanib Îranê perên neyasayî bîne Tirkiye bi vî hawî dixwaze vî îşî dirêj bike lê em karin wê bibêjin niha enflasyon dibêjin 19% ye lê ekonomîst jî û ê di jiyanê jî em baş dibînin ku ji 40% ne kêmtir e. Yanî krîza dewleta Tirkiyê ya aborî ji ya heyî gelek gelek kûrtir û berfirehtir û meztir e. Lê mixabin dewletek şansa wê heye li Tirkiyê 98 sal e xelkê Tirkiyê ne ji bo mafekî xwe aborî, ne mafekî demokratîk, ne ji bo demokrasiyê, ne ji bo azadiyê hema hema sedî belkî 10 ew kirbi sedî not serhildanek, xebatek, têkoşînek wenî girseyî çênekiriye. Dewleta Tirkiyê jî duy alî de rehet e. Muxalefetek ew jî tune. Muxalefetek ku tu bêje vî îşî kare bike ji bo wê jî wek dibêje. Baş e kek Mustafa te behsa muxalefetê kir ez jî hema ji wir de pirsa xwe ya din bikim. Yani wek te got muxalefet tune yani enflasyon ji 40% zêdetir e. Yani di vê sêşema reş de her kes li bendê bû ku ev muxalefeta Türk yani akî partiyên Türka pêk tê hemû werin cem hev û helwestek hevpar bigirin. Lê mixabin çênebû tenê bawerim İYİ Partî û CHP belkî daxuyanekî dan lê êdin hewce nedîtin ku werin cem hev. Bi serê xwe gişt tev dan. Lê ez wek min got yani destpêkê de ji bilî şirovekar û rewşenberiya te wek serokê partiyê jî yani tu bibêjî nebêjî ji vê krîzê herî ku pir tesîrê digire Kurd in. Ji ber ku Kurd feqîr in, herêma wan pir feqîr e. Yani gelek Kurd ewa behs dikin dibên arvan nemaye li Kurdistanê, şekir nemaye, rûn nemaye, ketiye qera borsayê, gelek karger ew dikanê xwe girtine, behsa van tiştan tên kirin. Yani tabî partiyên Kurdistanê heya niha daxwazên ewkê dikirin, daxwazên netewî dikirin, doza Kurdistanê dikirin, mafê Kurdan dikirin. Elbet em ê bikin van tişta, lê di rastiyê de jiyana gel jî heye bi rastî. Tu bibê nebî jî dijîn. Yani hûn wek partî, yani wan jî bloka Kurdistanî, yani fikrek we heye ku yani wek salên şêstî tedî belkî ji ber îmkanan salên şêstî heftî partiyên Kurda derdiketin digotin bira fabrîka li Kurdistanê çêbin, nizam çi çêbin, aliyê ekonomîk ew dikirin. Yani hûn difikirin ku yani mesela herin bazara bi milletê bipeyvin yani wek blok yani bi partiyên din re ji wan re vê krîzê bidin fehmkirin ku em li gel we ne. Ku bawerî bi gel were. Yanî tişkî wer hûn jî dixwazin difikirin. Lê divê em ewilî tespîtekê bikin. Niha ev şerê heyî û te jî behs kir bi rastî xelkê Kurdistanê zerarek gelek gelek mezin ji vî şerî dibîne û yanî zerara wê dewleta Tirkiyê 80% ji xelkê Kurdistanê derdixe û davî ser milê wê. Muheqeq xelkê feqîr li Tirkiyê jî vê zerarê dibînin. Yanî însanên feqîr, însanên hejar, însanên ku qeweta wan î aborî kêm in, ew însanna zêdetir di vî warî de zerarê dibînin. Lê li Bakurê Kurdistanê tişkî dî heye. Yanî eva 30-40 sal e mesela wek me got zîreetê ye, mesela heywanjîtiyê ye ku bingehê aboriya Kurdistanê xelkê me debara xwe pê dikin. Gund hatine valakirin, nehêlin kes heywanê xwe bibiçêrê, Taliyê zîreetê de gelek îmkan dest hatî danîn ser. Eva vê dawiyê hûn dibînin li Mêrdîn û li Ruhayê û li Diyarbekirê dewlet resmen zulmekê li cotkara dike. Mesela elektrîkê, nirxê elektrîkê em bêjin li Trakya û li Egeyê bi 10 banta be, li 10 quruş be, li va bajarên Bakurê Kurdistanê dibi 100 quruş. Yan tişkî ku bêmane ku ew dibi û ji ber wê jî cezak mezin ji cotkara tê dayîn, elektrîka wan tê birîn û perîşaniya pir mezin li ser heye. Li Bakurê Kurdistanê bi aqiliyetek dagirkerî li meselê tê nerîn. Bi rastî jî xelkê me û ev îş bi xwe tune ye, kar tune ye, mesela nîspa bêkariyê heger tu Kurdistan û Tirkiye jî bid ber hev, Kurdistan 10 qat ji ê Tirkiye zêdetir e. Evana giş yanî hem mesela sîstema aborî û şer û hem sîstema dagirkeriyê bi xwe tîne. Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê pir zelalî dibêjin. Wek însanekî, wek jin, wek mêr, wek însanekî çi problemê rojane jiyanê hebe partiya me eleqedar dike. Em partiya ku di nava jiyana miletê xwe de ne, ji bo doza azadiya Kurdistanê têkoşîna xwe didin, lê her wiha em ji bo jiyana miletê xwe, ji bo pirs û pirsgirêkên miletê xwe jî divê em eleqedar bin, dest bavîne û ji bo çareseriya wan jî ji îro ve, ji îro ve divê em gava bavîjin. Bi wê manê jî me wek PAK di kongra xwe yî 2020 de, kongra duyemîn de me hindek daxwazên acîl tespît kirin. Me got divê ev şerê heyî raweste. Ev şer bi rastî temama destkeftiyên Kurda ji ortê ra dike, bingeha xebata siyasî û jiyanek normalîze, jiyana sivîl ji ortê ra dike. Me got divê hebûna miletê Kurd bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Me û gelek da lê ev çî esasê xwe bingeha jiyaneke normal em bên. Ewil divê ev şer bê rawestandin û divê em li gel ew komeleyên dezgehên karsaza, sendikayan, yên karmenda, yên cotkara bi hev re ji bo ku ev neheqî li civatê tê kirin tevgerên aborî û tevgerên ku bikaribin ev neheqî ji ortê rabin jî divê bê hûnandin. Yanî wek Kurd ne bes meseleyên siyasî ku ê ew ê dibe. Ev mesela jiyana rojane de em bikaribin li hember van neheqîna jî de divê em rêxistinên sivîl bihûnin. Elbet hûn we wana girtiye rojeva xwe lê pirsa min di wî warî de min xwest we bipirsim. Hûn ê kadroyên xwe bişînin bazarên Kurdan nav bazirganan ewka ku van êşên wan godarî bikin yanî tiştê wer fikrekî heye li cem we yanî. Na me dest pê kirî wek Partiya Azadiya Kurdistanê li temama bajarên Bakurê Kurdistanê ewil ew dezgehên heyî yên nûnerên em bêjin karsaza, ê sendîkawanan, ê cotkaran, ê doktoran, ê avukatan bi nûnerê wan bi dezgeha re hevdîtin em dikin, em daxwazê wan, pirsgirêkê wan di vî warî de em dixwazin baştir fêr bikin û fêr bibin û ka em dikarin çi bikin. Di vî warî de xebatê me henin û helbet hevalê me ciyên ku li bajarê lê ne jî di nava xelkê de agahdariyên hîn rojane û yekser ji aliyê xelkê ve em berhev dikin lê hûn dizanin ev îşna ev karna ne bi partiyekê ve divê em. Hemû aliyên Kurda siyasetvan, rewşenbîr, karsaz, karker, cotkar, Doktor, mihendîs, avukat hemû beşên civatê jin, mêr divê em bi hev re dest bidin hev ji bon pirsgirêkên xwe yê rojane bigire heta pirsgirêkên xwe yê netewî divê em dest bidin hev, divê em rêkê ji vir dest pê bikin. Baş e partiyên Tirk yanî helwesta wan hûn çawa dinirxînin? Yanî ji min war tê ku li hember Erdogan dîsa têk çû sankî yanî Erdogan Dîsa bi ser wan ket yanî hûn çawa dinirxînin? Niha ev krîza ku heyî tiştên ana xuyayî çi hêzên li Tirkiyê yên çi êgê qedera sîstema dewleta Tirkiyê tayîn dikin, çi hêzên bürokrasiyê, eskeriyê, sermayedara û ê siyasetvana yên heyî û çi jî hêzên navneteweyî Diyar e ku êdî ji ev ewa rewşa Erdogan ne ew in, ne memnûn in û dixwazin rêyekê vekin ku Erdogan bînin xwarê. Yanî divê em wê bibînin. Esasê xwe li gor anketên tên kirin jî Erdogan têra xwe ewa wî kêm bûye û wer xuya ye dê bi ser nekeve. Yanî muxalefeta Tirkiye CHP û Îyî Partî û partiyên dî Yanî bi hawakî sîstem ew ê nehele ku ev sîstema têk biçe. Çunkî ji alîkî bi qedera gişa di vê di vê keştiyê de ye. Erê keştiyê av stendî ye lê ew ê nehêlin ev keştî binoqe binê avê her binê avê. Ew ê rêkê jêr bînin tiştê em dibînin. Tu bawer dikî ku Erdogan zanibe wê wenda bike wê hilbijartina çi? Na, di vir de henin. Di vir de çend alternatîf henin ku Erdogan îhtimalê rê nede hilbijartinê, dema hilbijartinê şerekî derxe, tişkî derxe, berê ew bike hilbijartina. Ev ev giş li ber li ber çava ye. Lê carna ne bi destê Erdogan tenê ye, belkî jî Erdogan îro li rêkê digere ku bi hêzên esasî yên dewleta Tirkiyê û hêzên navnetewî ji bo ku bikaribe bê ku tiştek bê serê wî vê îqtidarê teslîm bike mimkun e ku li lêgerînekê de yî jî û ew heşkirina wî belkî sebebek jî ew e ku li hevkirinekê digere ku di hilbijartina de bê ku zerarek mezin bigê îqtidarê teslîm bike. Tiştê diyar e, tiştê diyar e Erdogan ê çûyînê ye lê ka ê tên ka çiqas ji wî baştir e wêya jî divê em binirxînin. Kek Mustafa demekî berê min raporekî xwend ji sala 1950 heya niha ew partiyên ku bi serê xwe bûne îktidar yan jî dengekî mezin girtine bûne îktidar li Tirkiyê ew partiyên ku partîne ku li Kurdistanê jî bûne yekem yanî dengê Kurda girtine. Yanî ev jî nîşan dide ku ew partiyên ku dengê Kurdan negirin wê nikaribin bibin îktidar li Tirkiyê. Roma jî dengê Kurda kilîteke îktidara Tirkiyê ye. Lê em dibînin ku Kurda bi kar tînin çi Erdogan be, Tîfaqa Cumhur be û Tîfaqa Mîlet jî xwe vedişêre, naxwaze bi Kurdan re rûnên. Helwesta Îyî Partî ji xwe em dibînin ji a MHP'ê ne dûr e. Lê Kurdan naxwazin di nav xwe de bibînin lê dibên dengê xwe bidin me. Yanî bi wî hawî dest pê kirine em bêjin çûne li Kurdistanê digerin. Em ê gavek din werin ser wan mijara jî. Yanî Akşener dest pê kiriye li gund gund, bajar bajar li Kurdistanê digere, nizam ê din digerin. Yanî Kurd jî divê êdî ji xwe re blokek ava nekin. Yanî hemû partiyên Kurdistanî yan mesela HDP jî tê de, partiyên we jî tê de yanî li hember muxalefeta Tirka û a Cumhurê yanî tişkî wer jî ne mimkin nine ku çêbe yanî gelo tu çi dibêjî? Pêştir ez dixwazim vê ew wêneyê te behs kiriye piçekî dî wek ez jî tişna li ser şîrove bikim niha rast e yan ji 1946 a ku li Tirkiyeyê wek dibêje pirpartîtî wek sîstem hatî qebûl kirin di temama hilbijartina de yên ku desthilatek ji aniyê xwarê û yeka nû aniyê ewa esasî dengê Kurda ye. Yan ji çil û ji 46ê heta îro her wa bûye. Kurda em bêjin di wexta xwe de CHP anî xwarê Demokrat Partî anî piştî wê dîsa demekê piçek CHP anî Adalet Partî û ev ev sîstem her vî hawî hatî guhertin heta vê dawiyê jî. Mesela AK Partiyê jî di, mesela Anavatan Partiya Özal jî di em dibînin ku Kurd faktör in yanî bi dengê xwe hineka tînin xwe hineka tînin ser hukm. En dawiyê di mesela hilbijartina Stenbolê ya bi şarederiyê de û di çend şarederiyên dî ê li Tirkiye jî de me dît ku rola Kurda esasî heye. Lê encam îro temama Kurda dibe careke dî rûpelekî nû vekin ka em ji xwe bipirsin. Baş e em hineka dadixin û hineka tînin, hineka dadixin lê me çi bi dest xistiye? Heta îro me wek Kurda çi bi dest xistiye? Tu destkeftinek me tune hîna jî hebûna Kurda di qanûna de, qanûna bingehîn û yasaya de qedexe ye, zimanê Kurdî qedexe ye. Ew partiyên ku em tînin ser hukmdarin meclîsê dibin îqtidar û Kurd yanî wan dikin îqtidar hîna jî di meclîsa xwe de çawa behsa zimanê Kurdî dibe dibe zimanekî kes nizan çi ziman e, X ziman û ew e. Me çi safî kir? Bi sedhezaran bedela însana bide, gunda bide, bi milyona însan koçber bibin. Ev wêranî û bedela nihayeta wê çi ye? Tune. Îro divê ji nû ve em ew ê biguherin, denklemê biguherin. Nuha di şer de îro jî de muxalefet kiş pir pişta wan saxlem in. Ew dibêjin Kurd zaten ew ji Erdogan êgir hez nekin ew bidin me, sedî sed ew mecbûr in, ma wê çi bikin? Kurd îro piraniya Kurda ji Erdogan aciz bûye û vê ew ê her ew ê yani tu kê dîne hemberî Erdogan jî ew ê qezenç bike. Bê minnetî hereket dike muxalefet. Erdogan jî li aliyê dî çi dibêje? Dibe belkî hêdî hêdî ez karibim çend ewa bikim. Siyaseta Erdoganî 2002 2010 ew bû. Yani behsa te dî mesela Yekîtiya Ewropa jî hebû. Zimanê Kurdî di hinde gav avîtin TRT Kurdî û hinde gavê dî avîtin û gotinên Erdoganî wê demê û gotinek îro Kılıçdaroğlu dişibin hev. Ew jî ji aliyê xwe ve divê her ya yani êgir hinek dîndarên Kurda ji bo ku nedin CHP'ê bidin min. Her du alî jî bi xwe bawer im. Ê vê baweriyê xurttir dike kî ye? Ê ku îro dengê Kurda distînin zêdetir û krediyak bêhudûd didin va partînayê. Yek jê HDP ye. Niha li daxuyaniyên rêvebirên HDP binêrin dibêjin çi? Dibê di mesela serokkomariyê de helbet em ê nedin Erdogan. Yani ji niha ve ji niha ve dibêje. Dibêje em ê nedin Erdogan gerek ev birûxe. Çi dibe bila bibe ev birûxe. Ê baş e kî yê bê ya Kılıçdaroğlu ya yani ya CHP ya İYİ Parti ya hinekî hinekê bên. Çi ferqa wî heye? Çawa? Got çi ferqa wî hana wana heye? İde ha em ew münaqşe qesta min çi ye? Gava tu xwediyê 6 milyona be û tu bê tiştek, bê daxwazekê, bê qeyd û şert belaş belaş vê piştgiriyê bide hineka ma çima wê te bixin hesaba? Te di civîna jî ba te nakin û tifaqa jî bi te nakin. Ev alîkî meseleyê. Problema Kurda îro Kurd ne aliyek in. Esasê xwe ev ji dema du partîtiyê û heta îro di Kurd ne aliyek in. Kurd ne xwediyê daxwazê xwe nin. Wek miletekî em evê dixwazin. Heta îro werbûye siyaseta Kurda de wek ku çahat wê ez aliyê Kurda em wek eybekê tê nîşan. Yani Türk dibêjin vana bölücîn û vana cudaxwazîn û vana zam çi nin. Hinek çep û demokratê Türkay ji be ya hûn hêza demokrasiyê têk didin û perçe dikin heger hûn bivên em aliyê Kurdan in û Kurd jî bixwe bifikirin. Yani HDP 90% dengê Kurda distîne û Kurdê denge xwe didinê jî mixabin ji gelekê wan ji aliyê welatperwerî dibe partiya Kurdayê didinê û tabana yani bingeha ew ê HDP jî yên Kurd in lê mixabin siyaseta wê rêl ber digire ku Kurd bibin terefek. Tu krediya bê ew bê sinûr tu dide partiyên ew ê. Demekê bi AK Partiyê re danûstandin hat kirin, ana jî bi CHP û partiyê dî re. Di vir de kilît destê Kurda de ye lê encam tune. Ji bo encam hebe em ê çi bikin? Divê em Kurd bibin terefek. Teref daxwazên xwe îro meqûl karibe bi cî bibe. Niha ev Kılıçdaroğlu dibêje pirsa Kurd em ê çareser bikin. Babacan dibêje, Davutoğlu dibêje, Erdogan dibêje me bi xwe çareser kirî. Em bipirsin. Fermo we çi çareser kiriye ya hûn ê çi çareser bikin? Ji me bibêjin. Heger. Evana em wek aliyekî çend daxwazên xwe esasî îro kari bi cî bibin. Çi qanûna bingehîn de bi cî bibin zimanê Kurdî, nasnama Kurdî, qedexeya ser navê Kurdistanê û Partiya Kurdistanê, azadiya fikrî û rêxistinê. Ev daxwazên esasî îro rojane em vana bidin pêş û em Kurd derkevin. Em bibin em terefê Kurd û Kurdistaniya, pêkhateyê Kurdistaniyan in. Em vî hawî derkevin, em xwe ve neşêrin, em ji xwe fedî nekin, an bi navê taktîk û maxtîka em navê Tirkiyeyê bûnê birê li xwe nekin. Heger em bibin teref, em ê li Tirkiyeyê jî ji xwe li dosta bigerin. Divê em bigerin jî. Em ê li Tirkiyeyê jî ji xwe li ê demokrasiyê dixwazin, ê azadiyê dixwazin bigerin, em ê bixwazin bi wan re vê xebata xwe geştir bikin. Lê em Kurda em neyênin salê şêstî û heftêyî ku digotin bira partiyên Kurda çênebê, ew ê sosyalîzm ya demokrasî ya şoreş çêbibê, em ê zaten heqa bidin we, nehew jî. Ew çû, ew çû. Îro mixabin bi destê Kurda ev li Kurda tê kirin û heger wa be divê em ne xeyalperest bin, dê di vê hilbijartina bêyî jî di Kurd tişkî dest nexin. Erê. Yani meriv dikare bêje ku yani HDP divê dev ji Tirkiyeyê berde, li Kurdiya xwe, Kurdûbûna xwe xwedî derkeve, dev ji wan partiyên çep berde, ji bela ku îro mesela îro bû do bû min dît TKP, Partiya Komünîst û hinek partiyên din digotin em bi HDP re naxwazin bibin yek, nizam daxuyaniyek wan wer hebû, min pir cidî negirt, nexwend. Yani ew bi xwe jî xuya ye naxwazin HDP. Yani îro divê HDP bifikire ku êdî dev ji wan berde aliyê xwe yê Kurdistanî bifikire. Niha pir zelal e. Partiya Tirkiyeyê ne karê Kurda ye. Partiya bi wê manê Tirkiyeyê bûn bira çêknê. Bira demokrat û azadîxwaz û pêşverûyên Tirka blokek bi xwe xurt çêknê û em jî bira dostaniye. Em bi xwe Kurd jî bloka xwe çêknê. Bira navêna me de hevkarî hebe. Bira navêna me de diyalog hebe ku em bikarin hev re tev bigerin ji ber hindek daxwazê me hevbeş. Lê ne karê Kurdayê, ne karê Kurdayê em rabin bi navê Partiya Tirkiyeyê bûnê û tu Partiya Tirkiyeyê bûn jî tune. Tuneyî derew e, bellî ye. Ji ber ev pir bi zelalî dibêjim. Îro ev siyaseta ku bi navê Tirkiyeyê bûnê tê gotin rê li ber terefbûna Kurda dike. Divê ev ne rast e û ev siyaset, siyasetek wayê ku ne li Tirkiyeyê, li Tirkiyeyê beramberiya wê heye û di nava Kurda jî de neheqî li ked û xebat û bedelê Kurda tê kirin. Pir bi zelalî ye. Potansiyela HDP, xelkê me yê ku îro dengê xwe din HDP, hew ji HDP re bivêje. Hewceyê ku tu dibêje ez partiyek Tirkiyeyê me û tu bê îrada min li Îmralî ye û tu rabe piştgiriya şerê xendeka û barîqata bike, hewceyê tu vê dike, bivêje ez nasnama Kurdî, zimanê Kurdî û mafê azadiya rêxistina Kurd û bi navê Kurd û Kurdistanê tenê dixwazim, ez terefê Kurda me. Fermo bira hemû kes vê bangê li wan bikin. Em jî Yani ez bi xwe ne pê bawerim ku ji bilî ji Îmralî û Qendîlê bi serê xwe karibin tev bikirin. Ne, mesele ke ku tu zan çi, mesele em divê rastiya xwe bi vekirî de Partiya Tirkiyeyê, Partiya Tirkiyeyê nîne bi xwe HDP. Partiya ku ji ter potansiyela Kurda, mafê Kurda, Sedî not û neh deng ji Kurda tê ji wan re, belkî zêde jî. Xêndî deng nehêli ku Kurd bibe teref. Ev em pir bi zelalî dibêjin, bi sedî heftê heştê potansiyela HDP jî eynî wek me difikirin. Bedelek mezin danin, welatperwer êge siyaseta welatperwerî diparêzin. Divê vana ew potansiyela nigê xwe bide erdê, bibêjin ku fermo bira partiyên Tirka ê çep, ê demokrat, pêşwerû, azadîxwaz, çi İslamî, çi layîk ne, yan cepha Kurd Tirka bira çê bibe. Em piştgiriya wê jî bikin, em alî, yani em jî daxwaz lê em bibin terefê miletê xwe, welatê xwe, bi vî hawî em bi wan re diyalogê de bin. Heger ev daxwazê îro em dibêjin, em wek Kurd teref bin, li Tirkiyê kî piştgiriya va daxwazê me bikin? Em nabên Cumhur û Millet İttifaqî û İttifaqa Çep pa û Rasta. Kî va piştgiriya va daxwazê me bikin, divê em bibin muxatabê wan. Ji bo wê li Bakurê Kurdistanê divê rûpeleke nû vebe. Bi navê nizam siyasetên şêlû, bi navên yan taktîka an ji xwe fedîkirinê an xwe veşartinê de divê ev biqede. HDP, madem aliyekê dî HDP divê ez Partiya Tirkiyeyê min e. Baş e, çi îşê te bi Kongra Netewî hat çar parçeyê Kurdistanê ye? Yani wê çawa heqê me nîne ke em bibêjin qariş karê me nebe? Ey na. Bê hesab Kongra Netewî a her çar parçe îdare dike. Bê hesab li Bakurê Kurdistanê divê ez tifaqa Kurdistanî çêdikim, pêşkêşiya wê dike û bê hesab jî dibêje ez partiya Tirkiyeyî mim. Ev nabe, ev nabe. Divê ji zelalbûn çêbibe. Em bangî potansiyela HDP'ê ya welatperwer dikin ku bila ev siyaseta xelet, şaş ku rê li ber hêza Kurda û keda Kurda û terefbûna Kurda digire, dibe ew be. Lê HDP nekijî ew problema wê ye. Em dibêjin aliyên Kurd û Kurdistanî divê di nava xwe de ev fikra terefbûnê, fikra ku em bikaribin ser daxwazên xwe çi neteweyî niştimanî yên ji bo azadiya Kurdistanê çi ê rojane em bername nebûhûn. Baş. Hêvî dikim HDP'yî bi viya pê bihesin û êdî vegerin herêma xwe ji bo Kurda, Kurdistanê siyaseta xwe bimeşînin. Ez mijar bigerim Kek Mustafa. Kemal Kılıçdaroğlu Serokê CHP'ê van roja di kanala xwe YouTube'ê de ji mala xwe weşanên zindî dike û banga dike, şîrova dike, tişta dibêje. Gotinekî got pir hîn jî tê mineqeşekirin. Divê êdî wext hatiye ku em helalî bixwazin ji hevdu. Yanî min bi xwe fehm nekir li ser navê kê wî ya got, yanî ji bo çi got. Yanî tiştê dibêje jî ew bi xwe serokê CHP'ê ye. Lê behsa hepsa Diyarbekir kiriye ku rola CHP pir zêde tê tune. Belkî kadroyên CHP jî ev kebe ma. Behsa Siwasê dike rola CHP tê tune. Behsa 28 Sibatê dike belkî dûrinkî ev kebe ma CHP ne li îqtidarê ye. Ê çisanim behsa Roboskiyê dike. Yanî behsa ew sûcên ku CHP kiriye qet ji xwe nake. û min fehm nekir yanî helalî xwestin wiha ye yanî ez van roja min bi wê minasebetê rismê serokê efsane yê Partiya Sosyal Demokratên Almanya Willy Brandt ya sala 1969 de wexta dema çûbû Polonya ser monumenta Yahudiya çûbû ziyaret kiribû ku uzrê xwe ji wan bixwaze. Yanî ji nişka de nikaribû bisekiniyana rûnişt û çoga xwe danî û giriya yanî. Îja li Almanya pir rexne jî bûbû. Yanî helalî xwestin wiha ye nekî meriv ji mitbaxa xwe rûnê û bêje were em helalî bixwazin. Ka komîsyon, ka aliyê din kî ne? Tu vê bangê çawa dinirxînî? Niha piştî Kiliçdaroglû got em ê em dixwazin pêvajoyek helalkirinê dest pê bikin, meşek helalkirinê, li hev helalkirinê, helalleşme dest pê bikinê. Wek te jî behs kir, behsa çend tişta kir, Roboskiyê, hefsa Diyarbekirê, mesela ew destdanîna ser mal û milkên ew ên xelkên xiristiyan û cihû Ermen û Rûm û Yahûdiya yo û mesela ew sergirtina yanî ewa jina ku te demekê dewleta Tirkiyê qebûl nedikir û nedihişt wana gelek neheqiyê mezin li jin û keça hat kirin. Hindek behsa va meselena kir. Niha piştî wê a balkêş çi ye? Serokkomarê Tirkiyê Erdogan çi got? Got baş e got behsa helalleşme li hev helalkirinê dike got ew ê çawa bi Dêrsimiya re û bi Kurda re li mesela helalkirinê hal bike. Ev pir muhîm e. Her da her da esasê xwe her yek li alîkî li qebhetê vê dewletê mikur hatin. Ji aliyê xwe ve. Ew wî dibêje ew wî dibêje. Ev muhîm e ji me re. Yani em hinek evê me dibê ya ev çi ye ev derew na fermo em ê jî em ê jî li vir wek aliyê Kurda bivêjin ser çavan. Li helalkirin çi ye? Ji bo tu di meselakê çi tişkî biçûk tişkî mezin tu tişta li hev helal bike ewil divêje ew mijara pirsa ku çêbûye divê tespît bibe divê em bizan mesele çi ye û li ser wê meselê divê em Ew ewê ku sebebê mexdûriyetê ye. Aliyê ku sebebê mexdûriyetê divê meselê qebûl bike, xeletiya xwe qebûl bike û divê uzrê bixwaze û ji bo wê jî gava bavî. Li hev helalkirin encama vê meseleyê ye. Bi wê manê em jî em jî di vir de wek aliyê Kurda pir rehetî em em dikarin em ji Kiliçdaroglû jî û ji Erdogan jî re dibêjin ser çavan. Werin werin em ji bo li hev helalkirinê em pêvajoyekê dest pê bikin. Fermo ji wê dest pê bikinê ji bo Roboskiyê ser masê raxin ser masê çi neheqî û zilm û li ewê hatî kirin eşkere bikin û faîlê wên derxin ortê û ceza bikin û û mexdûriyeta ewên ku hatin qetilkirin ji holê rakin. Hefsa Diyarbekir fermo baş e. Ne hefsa Diyarbekir tenê ya Mamaqê jî ya di jî fermo tiştên ku darba eskerî ya faşîst a cuntayê de a 12 Eylûlê de hatî kirin em raxin ser masê em wana jî dest pê bikin. Tiştê dî jî fermo Erdogan dibêjî Serokkomarê Tirkiyê dibêjî ku em em mesela Dêrsimê û Kurd baş e. Fermo em mesela Dêrsimê raxin ser masê. Em tevgera Şêx Seîd qetliyama 25 em raxin ser masê. Em kuştina Xalid Begê Cibrî û Yusuf Beg û îdamkirina wan raxin ser masê. Em mesela Dêrsimê gelek gelek hene gelek em vana gişa fermo em raxin ser masê û em gişa tespît bikin. Kak Mustafa komisyonek were heye yani. Ya problem çi ye? Niha niha heger ew ê ku dibên helalleşme em jî dibêjin ser çava. Werin ji bo wê em gavekê bavêjin. Em red nakin. Ji ber çi em red nakin? Çünkü em jî dixwazin ku va meselena bê çareserkirin. Heger di vir de pêvajoya li hev helalkirinê wek bi vê pêvajoya em dibêjin, bi vê çerçeva em dibêjin, meselê em raxin ser masê, em bizanin çi bûye û bira ev dewleta li xwe mikur bê, wana qebûl bike û riya ku mexdûriyeta telafîkirina mexdûriyeta û uzrê bê vekirin û ev jî ev jî sebeba wê esasî çi ye? Miletê Kurd niha het avay vay 98 salê asîmîlasyon û înkar û îmha û tunekirin ev siyaset heye divê ev ê em em raxin ser masê û em mafê çarnûsiya miletê Kurd dewama vêya de em bi dewleta Tirkiyê muxatabê xwe bipeyvin. Em hazir in. Em aliyê Kurda vê red nekin. Em nabêjin. Kek Mustafa Kılıçdaroğlu ji Kurda re ban kir yan ji AKP'liya re yani min min ya fehm nekir yani. Tu çawa ew ji civatê re dibêje. Ew ji civatê re. Civatê re dibêje. Yani wek bê hukum bê ser hukum ew ê vana bike. Em ji bê fer fermo. Yani helalkirin li hev helalkirin ne ku tu nehesibandin û de de wele me qusûra min nenêre me va kir û de me efû bike. Helalkirin heger vî hewî jê bê fêmkirin ev bi xwe zaten ew karesatek jê mestir e. Ji bo wê ji bo wê binerin ev münaqeşe muhîm e. Kılıçdaroğlu sê çar xal got, Erdogan got Dêrsim û Kurd ev pir muhîm e fermo. Dêrsim û Kurd û Şêx Seîd û Axrî û Zîlan. Erdogan negot ez helalî dixwazim go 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 ji wan. Wê çawa bike na demekî tiştê ku helalî bê xwestin heye. Demekî ev dewleta ev dewleta hene qibhet kirine ku Erdogan behsa wan dike dibê davî sûçê CHP de hustiyê CHP dewleta Tirkiye fermo em jî em jî aliyê Kurda em di vir de bibin terefek em terefê vê li hev helalkirinê ku em dibêjin werin va meselena madem ki wayê qebhetê xwe qebûl bikin û em hevdu re rêkê ji ji va meselena jî bibînin ku ta ku heqê me yê ku va 98 salê we hebûna me û zimanê me û temama mafê me tu nehesibandiye we xwestî me ji holê rakin em wê pêvajoyê dest pê bikin. Em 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 ne aliyê rediye cîbin û lê em bibêjin ku mesele mesela miletê Kurd û Kurdistanê û ev qetlîam û tunekirin ser wê çêbûye em em pêvajoya danûstendin û diyalogê em qapat nekin. Fermo. Em dibên fermo. Baş. Baş em vê mijarê jî li paş xwe bihêlin. Gavkadinê te dî me behs kir ku yani ew partiya ku bibe iktidar dengê Kurdan negre tu carî li Tirkiye nikare bibe iktidar. Ev eşkere bûye. Em dibînin ji dema ku pirpartîtî dest pê kiriye li Tirkiye ev hertim xuya dike. Loma jî wek me got êdî siyasetmedar serokên partiya diçin Kurdistanê bajar bajar gund gund digerin di nav esnafa de digerin û daxwaza deng dikin ji Kurda. Berê tê bîra min yanî dema siyasetmedar diçûn Kurdistanê bajarên Kurda yanî gotinên wisa xeyalî digotin ku yanî absurd meriv carna meriv digot ya vana henekê xwe bi Kurda dikin. Yani bi rastî jî henekê xwe bi Kurda dikirin. Yani Kurd belengaz in bi rastî. Yanî yek dihat digot ku em ê Diyarbekir bikin Parîs. Ya hezar nizam sulala te jî were nizam çî were jî tu Diyarbekir nikarî bikî Parîs. Yanî tu çawa karî bikî Parîs? Yanî van gotinê wiha tu çawa bawer tînî kî tu yê bikî? Yek digot ez ê behrê bînim Diyarbekirê. Nizanim yek digot em ê Entabê bikin bajarê Îstenbol senayî û nizanim çi. Werhasil ji bo her bajarekî tişkî digotin. Kurd jî bi wan dixapiyan dengê xwe didan wan yan jî dengê xwe nedikirin ji tirsa nedikirin. Lê îro em dibînin ku serokê partiya serdana Kurda dikin dengê xwe dixwazin Kurd li hember wan dertên divê hûn hatine Kurdistanê. Vira Kurdistan e hûn hatine dengê me dixwazin lê hûn Kurdistanê Kurda înkar dikin. Yanî gelek tişt ji bo vî gotinê ji bo gotina Kurdistan tê gotin. Yanî ez bi vî hawî dinirxînim. Yanî tu çawa dibînî van serdanên serokên partiyan li Kurdistanê herî dawî jî li Wanê Sarigul rastî bertekek wisa hat. Dîsa ew camêr Hecî Tunç bû bawerim navê wî hat girtin. Tu çawa dinirxînî vana? Ez dixwazim beriya vêya di mesela mesela helalkirinê de balê bikişîn nuqteyekê bi vê jî girêdayî ye. Niha çawa behsa helalkirinê dike CHP jî dibêje ez ê filan filan tişta di werim helaliyê ji hev bixwazin û AK Partî jî dibêje ka tê Dêrsimê û Kurdar çawa helaliyê ji hev bixwaze. Di vir de divê em balê bikişîn ser xalekê. Niha gava vana dibêjin jî AK Partî û CHP û MHP û temama partiyên Tirka li ser çi li hev mutabiqin, dibêjin yek dewlet, yek milet, yek welat, yek al. Divê vana zaten ne cê mineqeşê ye û divê ew her sê xalên qanûna her çar xalên qanûna bingehîn a Tirkiyê ne cê guhertinê ye. Niha yanî tu li ser vê hişmendiyê tev bigere Qanûna bingehîn a Tirkiyê dibêje ê hemwelatiyê Tirkiyê giş Tirk in û zimanê Tirkî zimanê fermî ji dervî wê tu ziman hebûna Kurda zimanê Kurdî jî neyê qebûlkirin. Tê di vir de çawa karibe riya helaliyê veke. Ev vê hişmendiyê de bi xwe zaten destpêkê de rê li ber helaliyek berfirehî tê girtin. Lê dîsa jî Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê du du banga li hemû partiyên îqtidar û muxalefetê dikin. Fermo ji bo ku hûn riya lihevkirinekê, riya ku çareseriyakê vekin, riya ku hûn û Kurd li ser mesela minaqeşe bikin, fermo bi partiyên Kurda re, bi dezgehên Kurda ê sivîl re û kesayetan re fermo diyalogê dest pê bikin. Werin em gişt bi me re civîna bikin. Werin em rûnîn bipeyvin. Em li ser masê bê şer, bê pevçûn. Werin vê dest pê bikin. Heger nêt ev be, çi muxalefet çi îqtidar. Ya duda jî fermo destpêka ewil. Hebûna miletê Kurd, hebûna zimanê Kurdî û nasnama fermîbûn û resmiyeta wê û ew qedexeya li ser navê Kurdistanê û li ser navê rêxistinên û dezgehên Kurdistanê û azadiya fikrî û ramanî rêzbergirtinê vana ji ortê rakin. Fermo em hazir in. Di vir de em bangê li wan dikin, riya lihevkirinê, lihevfêhmkirinê ji vir dest pê dibe. Di vê nuqteyê de ez derbasî pirsa te dibim Kek Mêhdî. Niha mesela Kurdistanê, em wek Partiya Azadiya Kurdistanê îro ji ber navê xwe û ji ber bernama xwe derheqê me de doza girtinê hatiye vekirin. Çaxa me va partiya xwe danî jî me me wek ewilî partiyek meşrû me li Diyarbekir partiya xwe îlan kir, paşê me çû Wezareta Navxweyî jî di me dosya xwe de em bûn partiyek resmî ewlî qebûl nekirin û paşê hema piştî damezrandina me mehek derbas bû serdozgeriya mehkema bilind got navê we û bernama we li dijî Erê em pêvajoyê zanin yanî ya Îda dixwazim vê bêjim. Niha ji wê rojê heta îro ji wê rojê heta îro va ana jî doza girtinê derheq ji bo ew ê hatî vekirin. Çi îspat dibe? Li vê divê divê em li navê xwe li hebûna miletê xwe, welatê xwe xwedî derkevin. Ew ên ku di siyasetê de vê rastiyê nabînin, naxwazin bibînin, eva xelkê me bersîvê dide. Xelkê me li li Misirca Sêrtê, li Wanê, li Elazixê, li Elazî, li derê dî êdî navê Kurdistanê didi ber siyasetmedarê Tirka. Ev gelek muhîm e. Divê em li vê xwedî derkevin û navê welatê xwe divê em ew qedexeya li ser navê Kurdistanê ji bo rabe daxwazek me esasî be. Ev pir muhîm e. Kurdistan welatê me ye û divê dewleta Tirkiyê hemû partiyên wê jî û rayedarên wê jî vê qedexeyê ewlî rakin. Ew dibên Kurdistan tune ji wan serbest e, em dibên Kurdistan heye em me distînin bin çava ceza. Esasê xwe de qedexekî wer tune jî yanî keyfî ye yanî. Ne li gor qanûnên xwe rê jêr dibînin. Lê qanûn qanûnê xwe dibînin. Mada nodî mada nodî ya destûra Tirkiyê a qanûna bingehîn a Tirkiyê şoreşek e. Pir muhîm e. Vê dawiyê lê zêde kirin mada nodî xala çara dibêje li gor peymanên ku ê navnetewî Tirkiyê îmze kiriye heger hiqûqa navnetewî qanûnên Tirkiyê bê beramberî hev hiqûqa navnetewî derbas dibe. Ev temama qanûn û yasayê wê û qanûna bingehîn tune dihesibîne dibêje ew derbas be. Ew jî dibêje partiyên ku şîdetê bi kar neynin dikarin serbest tên damezrandin, fikrên şîdetê neparêzin karin Min ji bo ew min ji bo ew bertekên şexsî got min got yanî ew kesên ku diwê vir Kurdistan e ne ku dibêje wê gotina Kurdistan bi kar aniye wî digirin. Divê tu wek terorîstî tu propaganda terorîstê bidikî bi wî hawî ew Erê ma em jî em jî niha wek Partiya Azadiya Kurdistanê li derheqê min û derheqê gelek hevalê me de û partiyê kesayetên dî de ji bo navê Kurdistan ji bo ala Kurdistanê derheqê me de doz hatin vekirin hinek hevalê me ceza xwarin. Û vêya jî bi dan dibêjin hûn endamtî û propaganda PKK KCK dikin. Çi eleqa wê pê ye? Me ji bo referanduma serxwebûnê di 2017 de me partiyên Kurda û dezgeha me însiyatîfa piştgiriya referandumê me danîbû me xebat kiribûn ba me dikin ba ez çûm emniyeta Diyarbekirê ser midûrê terorle mücadele dibêje te sözde referandum we piştgiriya wê kiriye ji ber wê hûn propaganda PKK û KCK dikin. Bifikirin. Niha eva vê dawiyê jî. Yani ê ku çi operasyon dibin dixwazin wiv girêdin, bi PKK girêdin naxwazin tişkî dî çêbin. Naxwazin dengê hinekî dî Kurd û Kurdistanî cuda hebin, dewlet ev ya jî bi zaneyî dikin, tu eleqa me jî we îdanar tune ne helbeta. Lê navê Kurdistanê di nava xelkê me de bi vî hawî êdî wek ew tovê ku dibişkuve. Ev muhîm e divê Kurd û Kurdistanî li vî navî xwedî derkevin û ji bo ev qedexe rabe jî daxwazek me esasî be. Rast. Bi rastî ez jî dixwazim tenê gotinekî bêjim. Ev gotina Kurdistan di nav Kurda de jî gelek tên niqaşkirin. Yanî helbet pê were nîqaşkirin. Em ê ya hebin, em ê biparêzin, em ê li serê nîqaşî bikin. Lê ez dixwazim bêjim ku divê em gotinên wek Akar, Sarıgül, Akşener û yên din ku dibêjin Kurdistan tune nizam çi, divê ne xema me be. Yanî em wan godarî nekin û em qet ji bo me ne muhîm be. Ji bela ku pir normal e vî dewletê li ser înkarkirina Kurd û Kurdistanê ava bûye û wê pir normal jî yanî welatê xwe hez dikin wê bêjin ku Kurd Kurdistan tune yanî ji bo wan normal e vî tiştê. Lê yanî wek te dî gotinekî heye dibê wexta kûçik yekî gez bike nabe nûçe. Lê ya wexta mirovekî kûçikekî gez bike wê çaxê dibe nûçe. Îja viya jî were yanî eger Hulusi Akar rabe bêje ku Kurdistan heye wê çaxê ku meriv dikare bêje ku hinkî qîmet bidê û nizanim çi bidê. Ji wî pir normal e yanî. Ê baş e kek Mustafa di warî de tişkî din jî tu bêjî ser Em dixwazin niha di vir de helbet em dixwazin balê bikişînin birînek me bi xwe. Niha dewleta Tirkiyê partiyê wê zaten dibên Kurdistan tune û ji bo tune bijî çi destê wan hatî kirin û dikin û wek fiîliyat jî wek siyaset jî wek îdeolojî jî wek perwerde jî lê ev ev carna hêzê ji min û te jî distînin. Ez pir bi zelalî dibêjim gava dî min got HDP programa wê dibê Cumhuriyeta Demokratîk Tirkiye welatê me hevbeş e û netewa demokratîk dibê em ê çê bikinê. Gava tu ser navê 6 milyon Kurda rabi bibêji ku Tirkiye welatê me hevbeş e, ez ê netewek demokratîk çêke Tirkiye dibê ya yek millet me yek milletî çêkin. Çawa tu bivê vêje demokrat Cumhuriyeta Demokratîk jî tu hebûna statuya milletê xwe tu tumerî ji ortê rake tu tune bihesibîn bernama xwe de xelkê jî ji te bibêjin Kurdistan tune xelkê jî ji te bibêjin ne li vir û ne li derek dî Kurdistan heye. Ji bo wê ez dibêjim. Ew ê Kurd bertek nîşan bidin nekî nedin lê lê gotinên wan divê Kurd Kurd di vê meselê de şiyar bin divê pir bi zelalî em dibêjin. Ew ê ku hebûna miletê me welatê me tune behsîn û ser wê siyasetê bike divê Kurd li hemberî wê helwestekê dîne helwest çi ye? Helwesta siyasî helbete ku û divê di vî warî de di vî warî de. Ez careke dî dibêjim çi siyaseta HDP a xelet li derbarê hilbijartin û tifaqa û ewana de çi divê mesela gotina Cumhuriyeta Demokratîk û welatê hevbeş û netewa demokratîk ev bi rastî jî karesateke karesateke ne partiyek Tirkiyeyî demokrat jî vêya nikare bêje. Hebûna miletê Kurd û Kurdistanê tune de hesibîn ev gotin dibê vana ewên welatperwerên HDP û ê ku bi rastî jî ew dibin di vir de hişyar bin dibê vî warî jî de li ewê Misircê li ewê Wanê godar bikin bes bi gotina rayedarên HDP hinek bên Kurdistanê lê lê divê di bernama xwe de ev gotinên vî hawî ku me rencîde dike ji ortê rake. Ev jî muhîm e. Baş. Kek Mistefa bi rastî dem diherike û diçe. Me got em ê di saet û tiştekî de biqedîn hîn mijarê me pir mane bi rastî. Berî ke em derbasî Başûr û Rojava bibin di mijarên me yên biçûk hema nêrînê te bigirim. Yek jê vê heftê di bin siya Peymana Îstanbul ku mafê jinan diparêst hatibû îptalkirin. 25 Mijdarê Roja Cîhanî a Tekoşîna li dijî tundiya jinê bû gelek Kurd jî tê de jin derketin kolanan. Ji bo vî tişkî tu bêjî ji bo van roj vê roja 25 Mijdarê. Şîdet û tundûtûjî û destdirêjî û neheqiya li jinê beriya her tiştî neheqî û tundûtûjî li ser li ser şexsiyeta mirovatiyê a her her kesekî ye. Divê her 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 mêrek divê di mesela hemû helwest û û gotar û kiryar û û pratîkê de li mesela jina de empatiyê bike sebebê ewa esasî, rêbera xwe esasî. Empatî pir muhîm e. Divê heger em bi xwe bi giştî bi hezaran sala ye ku genetîk û formata mêra li gor serdestbûnê şekil girtiye. Ev rastiyeke û vêya hema hema yanî ew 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 ê xwe jê paqij kiribin jî yanî 100% jî ne mimkun e. Çênebûye. Çünkü sîstem û jiyan vêya xurt dike. Lê divê her kurdekî mêrekî ku dibêje ez însan im divê empatî bike, ew tiştê li jina dibe divê li ser xwe bihesibîne û li gor wê çi di mesela tedeyî û tundûtûjî û destdirêjî û tecawiza jina çi li binpêkirina mafê wan divê di vî warî de xwe bi xişûna jina û li gor wê tev bigere û li gor wê jî bi rastî jî xwe û jiyana xwe û fikra xwe divê ji nû ve ava bike. Ev pir muhîm e û di aliyê din jî de berçava ye ku tundûtûjiya ku li li jinên Kurd tê kirin 80% ji êdî zêdetir e ku bi rastî jî li Kurdistanê êdî ev bûye beşek sîstema dagirkariyê, sîstema tunehesibandina miletê Kurd, bi xwe zaten zimanê Kurdî, zimanê Kurdî, zimanê dayikê tune tê hesibandin di wê meclîsê de ku divê zimanê X û zimanê nenas, ew zimana çaxa bê birîn ev tundûtûjiya herî herî mezin yek jê ye, lê bi giştî em pir zelalî dibêjin divê her mêrek empatiyê bike, xwe bixwe jinê û ew neheqî û tundûtûjiyê û êrîşên li jinê tê kirin divê li ser xwe bihesibîne. Destpêk vê ev be. Baş, spas. Di mijara Bakurê Kurdistanê an Tirkiye de mijara me yê dawî jî bi rastî doza Osman Kavala bû. Tu bê nebêjî ev doz tesîr li êdina jî dike wek Demîrtaş û rewşenbîrên din rojnamevan. Her kes li bendê bû ku belkî were berdan lê mehkeme dîsa wek xwe biryar da siyasî biryarek siyasî da û Osman Kavala berneda. Lê ji wî pê her kes li bendê ye siyê mehê Komîsyona Ewropa wê çi biryar bide. Ji bela ku berê ragihandibûn ev bû pirsgirêkek mezin navbera welatên Ewropa û Tirkiyê de tu zanî mesela balyozên wan jî. Wê siyê mehê ka çi biryar bidin ew. Vê navberê de Komela Mafê Mirovan Amnesty jî bangeke lezgîn da û got dibe Komseya Ewropayê ji bo Kavala çi ji destê wê bê bike yani. Her wiha berpirsên Yekîtiya Ewropa ê welatên din jî daxuyanî dan. Vê dozê tu çawa dinirxînî kek Mistefa? Niha li Tirkiyê di vê di vê meseleyê de berovajiyek pir mezin heye. Rastî jî rastî rastî ji kokê ve berovajî tê kirin. Dewleta Tirkiyê rayedarê wê çi dibêjin? Divê kes nikare têkilî navxweyî me bibin û mehkemê me ser azad in û mehkemê me tu dewlet nikare mudaxeleyê wan bike. Ev bi serê xwe derewek e. Dewleta Tirkiyê endamê Konseya Ewropa ye, Mehkemeya Mafê Mirovan ya Ewropa dezgehek ya Konseya Ewropa ye. Tirkiye bi xwe îmze kirî ku gotî hemû biryarê Mehkemeya Mafê Mirovan ya Ewropa ji min re wek biryar wek emr e. Îmze kiriye, qebûl kiriye. Niha tu tu bivêje ku ez wa biryarna qebûl dikim, ew biryarna li ser biryarê mehkema min e, tu nikar bibêjî tedaxulî min neke, mudaxeleyê min neke. Di vir de yan civata Tirkiyê bi vî hawî bi manîpulasyonek pir ew berovajîkirin manîpule dikin pir zelal e. Mehkemeya Mafê Mirovan biryar stand got divê demil dest bê qeyd û şert Kavala bê serbest berdan. Ji bo Demîrtaş jî eynî biryar hebû. Piştî wê Komîsyona Wezîra ya Konseya Ewropa şeş cara ev biryara Mehkema Mafê Mirovan a Ewropayê tesdîq kir û hişyarî da Tirkiyê, Tirkiye bi cih neaniye. Tirkiye tu rê jêr tune. Tirkiye ana tiştê ku dibêje bi rastî jî ji derveyî ew hiqûqa navnetewî, ji dervê peymana yê, yanî çi bê hesabê wê bikin nekin, yanî welatên Ewropî jî eger me rastiyê bine di vê meseleyê de piçek rê dan Tirkiyê. Yani Tirkiye cesaret siyaseta wanî heta niha distîne dibê her ez çi dikim ji mir dimîne. Ji ber wê pir zelal e wek peymana ku Tirkiye îmze kiriye divê wê ya bi cî bîne. Peyman jî pir zelal e. Ev Kavala divê serbest bê berdan û Konseya Ewropa jî ka wê çi biryarê bistîne. 5-6 cara hişyarî dayî Tirkiyê vê carê belkî hindek mueyîde û hindek ew bi cî bîne lê Tirkiye mixabin di va meselena de pir zêde neguhdar e. Ev jî cê dil. Bi rastî ez zêde bawer nakim ku Konseya Ewropa tedbîrên sert li hember Tirkiye bigire. Nizanim yanî sîstemek wan ê wer tune her tim nermik nermik dixwazin bi rêya diyalogê pirsa hal bikin lê xwe ev mesele bi rêya diyalogê hal nabe û Erdogan jî viya pir baş zane, pir baş xwendiye û eger ez dibêjim ji xwe plana B ya Erdogan jî ji bo vî hazir heye niha wê çi bike yanî. Ê baş e kek Mustafa em mijarên xwe yên Bakur û Tirkiyê bihêlin em derbasî Başûr bibin. Li Başûr em ji Silêmaniyê dest pê bikin. Xwendevanên Zankoya Silêmaniyê ji bo bursên xwe derketin kolanan, heqê xwe ji bo wan protesto kirin, meş li dar xistin. Tabî pirsgirêkên wan hene, pir normal e derkevin kolanan û ji bo heqê xwe xwepêşendana bikin. Lê hin dîmenên ku di van xwepêşendana de derketin holê gelê Kurd kiş bi rastî xemgîn kirin. Yanî di vir de me dît ku alaya Kurdistanê hat binpêkirin. Hin dîmen derketin ku hin kes ketine nav wan bi zanebûn broşurên xwepêşendana dane wan û hûn ê çawa tev bigirin, hûn ê çawa li dijî polîsan hereket bikin, kesên din di nav wan de peyde bûbûn. Yanî xwepêşedan mafê wan ê rewa ye, meriv wiya fehm dike, ez ji bo wî tişkî nabêjim. Yanî xwendevanekî unîversîteyê, zankoyê nizane ku remza Kurdistanê çi ye ku meriv wiya binpê nake yanî. Yanî gelo eceba tiliya hinkê din di wî meselê de heye. Yanî çawa yekî xwendevanekî unîversîteyê nizanbe ew ne alaya partiyekê ye, ne alaya nizanim saziyekê ye. Çawa karin viya binpê bikin? Tu çawa şîrove dikî Kek Mustafa? Belê niha em jî dema di unîversîteyê de me dixwend me gelek çalakî û ew dikirin. Îro dewletê her digot wana dişmî Iraq û digot destê hineka tê de ye. Niha ev ev formata gelek dewleta de heye. Başûrê Kurdistanê va tişna divêje em em ji wê dest pê nekin. Em ewrî li xwe vegerin. Ev. Mesela xwendewana mafê wan î maqûl, meşrû henin. Bi rastî jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî û Serokê Hikûmeta Kurdistanê Birêz Mesrûr Barzanî ji wê rojê bi hindek xwendewana civînek jî çêkir. Gelek ew ê wan rast dibînin, maqûl dibînin. Divê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev daxwazên xwendewana, daxwanên meşrû bi cî bîne. Ev bê mineqeşe ye, daxwazên meşrû. Lê li vê derê de, li vê derê de helbe û divê vana ne wek mesela yanî wek pêşhukmiyakê ha destê hinek hate dey xelk vana ew dike bi hezara bi xwendevan di nav vê xebatê de ne, nava çalakîna de nin. Divê em pir bi sebir û bi ewê aramî li meselê binerin. Yanî divê em ewilî ne bi çavî bi berçavkê lê binerin. Yek ev. Problem henin. Ev pirsgirêk bi hezaran xwendevan derxistî kolana. Ev heqek e û ew xwendevanên bi riyên meşrû, bê xerakirin û şewitandin û tûndûtûjî û bê ew ê talebê xwe bînin ziman û xwepêşandana bikin jî divê em wan maqûl bibînin û divê kes bi êrîşê, bi êrîşa tûndûtûjiya polîsa û ewana jî qet'iyen divê em rast nebînin li Başûrê Kurdistanê. Di vî warî de divê em tespîtekê bikin. Ya dudiya, lê em me dît ku mesele ji armanca xwe bihurî. Di gelek ciya çû baregehên dewletê û ê hinek partiya û ê ew ê şewitandin û û îtî ev anîn astek wa ku hindek xwenenasa rabûn ala Kurdistanê avîtin erdê û pêlê kirinê ew kirin. Ha ad vir de muheqeq hinek kesên aliyên qirêj xwestin bi meselê bilîzin û berê meselê bidin cîna hanin. Çawa birînek, problemek hebe û tu wê birînê wê problemê zûtir wext mudaxile neke, hinekê dest bavîjinê de. Ev realîta dinyê we re ye. Ji bo wê ewil divê em heqê xwendevanan ew daxwazê wan ê meşrû maqûl em bidin ber çawa ji bo çareseriyê hikûmet divê muheqeq rêbazekê bide ber xwe. Lê adî êdî muhesebak dî lazim e. Ev 30 sal e li Başûrê Kurdistanê dewletek heye. Vê dewletê ew xwendevanên unîversîtê ku hatinin êdî salek du salê dî ê bibin rêvebirên wê dewletê. Rabin hinek ji wan vê alê binpê bikin û heqaretê lê bikin û bi hezara xwendevan dengê xwe jêr dernexin. Li hemberî wê bi hezaran xwendevan ranebin ala Kurdistanê hilnedin û li hemberî wê tevkî nîşan nedin, ev cihê ew ê ye, pirsê ye. Divê hikûmeta Herêma Kurdistanê li xwe vegere. Gelo min di perwerdeyê de çi kêmayî kiriye? Di hûnandina hest û bîr û baweriyên neteweyê niştimanî min çi kêmayî kiriye? Gava ku wana ev ala avîtin erdê ew xwenenasina, diviyabû xwendevana bigota em mafê xwe dixwazin lê em li ala xwe ji xwedî derdikevin. Diviyabû hezara xwendevana ev bikira. Di vir de helbete ku problem ne bes di wa xwendevana tenê de ye, şerd û şirûdên Başûrê Kurdistanê û perwerda wê kêm e. Divê hikûmet Parlamentoya Kurdistanê li xwe vegere, tespîta bike ka min di kê derê çi valayî hişt, min çi kêmayî kirî ku xwendevanê min di vê astê de ye. Heta em viya nekin wê dijmin. Em wê bêrêziya li hemberî ala Kurdistanê hatî kirin, em rûreş dikin. Ev karê dijminane ye. Ev ne karê mafxwestinê û ew ê ye. Li ala Kurdistanê rûmeta hemû Kurd û Kurdistaniyê cîhanê ye. Ê vê bêrêziyê dike, li me gişa dike, em jî wan rûreş dikin. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê, parlamento, serokatî û pêşmerge divê pir ew bin, pir hişyar bin, nehêlin ku ev daxwazên maqûl hinek dest bavîne û bi hawakî dî berê bidin cîkî dî, divê gelek sakîn lê binerin. Lê divê rê nedin ew kesên ku ala Kurdistanê avîtin erdê û heqaret û bêrêzî lê kirin, divê hesabê wan jî ji wan kesina bê xwestin ku bi aliyê darizandinê, aliyê mehkemê, divê wana bê mehkemekirin ku hinekî dî cesareta vêya nekin. Baş. Bi rastî jî yanî heya em pirsgirêkê xwe bi serê xwe nekin, dijmin dema aliyek me yê zeîf bibîne wê her tim bi kar bîne û ji hundir de bixwaze me ji holê rake. Kek Mustafa Nimûnakê bidim we binere ferqa me û Tirkiyê binere. Niha. Faşîst û nîjadperestê Tirka jî, sosyal demokrat û dîndar û lîberal û muhafazakarê wan jî, sosyal demokrat û sosyalîst û komûnîstê wan jî. Çi ji hevdur dibêjin dibên, derdikevin kolanê ala wan destê wan de ye û belkî carna ev e. Xwendevanên me, xwendevanên Başûrê Kurdistanê divê Wezareta Perwerdê, hikûmet, parlamento, serokatî ji nû ve li perwerda xwe vegere ka ez ê çawa civateke nuh bira mafê xwe biparêze, li heqê xwe xwedî derkeve, bira edaleta civakî biparêze, lê li welatê xwe û li keda xwe û li li şehîdên Helebçê û Enfalê li wê ked û bedel na xwedî derkeve, li vê dewleta xwe derkeve, li ala xwe her dem bihûn. Baş e, gelek spas kek Mustafa. Mijarek din ya Başûr jî bi rastî penaberên Kurd li navîna Ewropa yanî li Belarûs li ser sînorê Polonyayê. Bi rastî min dema van dîmenan dît hinek ew dîmenên salên notî hat bîra min ku Kurd lê ji Koçkirina Kurda pirtir yanî nîqaşên hinek wiha cuda hatin kirin ku yanî Kurd ji bo çi wergirseyî koç kirin. Di vir de pir eşkere xuya dike ku ew kesên qaçaxçîtiya mirovatiyê dikin rêyekî nû dîtine û bi ne wek berê bi kamyona û bi otoboza û bi trêna û yan jî bi qeyixa û bi bota mirova derbasî Ewropa bikin. Anha pir eşkere yanî balafirên dewleta kirê kirine û tije kirine û birine danîne Belarûsê û ji wir ji ser sînor derbasî Yekîtiya Ewropa bibin dibêjin. Tabî Yekîtiya Ewropa mafê wan e qebûl nekin ji bela ku eger vana qebûl bikin wê prîm bidin qaçaxçîtiye yanî. Yanî divê vana qebûl nekin. Tabî heya îro jî drama wan derbas bû di vê naberê de dîplomasî diket navberê û Wezîra Derve ya Swêdê Ann Lînd jî serdana Kurdistanê kir. Dosta Kurda bi rastî wek Kurdek ye. Em bi wê jî serbilind in. Her tim dibêje dibêje nebêjin dostê Kurda tenê çiya çiya ne way ez jî li vir heme. Wer jî dibêje yanî bi rastî min bihîstiye. Heta do jî bawerim karvana pênca vegerandibûn Kurdistanê piraniya wan Êzîdî ne Kurdên Başûr in ji miletê din jî hene. Tu vê qaçaxçitiya mirovatiyê yanî Tu çawa dinirxînî? Yanî piçek ez dixwazim nêrînê te li ser vê jî bigirim. Yanî tu çawa dibînî vaya? Niha di her her bûyerê de, çi bûyerek biçûk çi mezin, divê em wek puzzlekê bibînin û ew puzzla ji gelek perça pêk hatiye. Ev mesela penaberiya û çûyîna Belarûsê û ewana jî nabe ku em bi yek perçeyekî tenê terîf bikin. Yanî qaçaxçiya wanî kirî û dijminên Kurdistanê dixwazin zerarê bide Kurdistanê û ev planlî ev çêkirî. Na. Lê beşek ev e. Ev heye. Na na rola qaçaxçîtiye heye yanî wiya eşkere ye. Ev beşek heye. Lê mesele ne ev tenê ye. Mesela dî Başûrê Kurdistanê niha ê hinek dibêjin îşte neheqî û zulm û feqîrî û perîşanî û nizam çi pir e xelk ji ber wê direve. Ne wayî jî. Lê beşek heye ku edaleta civakî de li Başûrê Kurdistanê gava ku ew mesafe zêde dibe, çaxa ku ew edalet, ew mêzîna edaletê xera dibe, zêdetir xera dibe, tu bêjî nebêjî tesîrê li vê dike ku hinek însan berê xwe didin derve. Ev jî heye. Yanî ne ku xelk ji wira ji ber zulmê û neheqiyê û birçîbûnê reviyane. Na. Lê Bes tesîra wê jî heye ku min li Başûrê Kurdistanê rastî hinek însan êdî jiyana xwe û li wê derê nikarin dewam bikin, wek bêedaletiyê dibînin û dixwaze herin Ewropa. Lê nêviyê vanê çûnin jî tiştê diyar bûye ku belî rewşa wan baş e, bi teyarê çûnin, bi resmî çûnin, perakî mezin danin, qaçaxçiya dixwazin herin Ewropa heyatek li gor xwe hîn baştir ew bikin. Yanî ne ku vê derê hema cê zulmê ye jê reviya min. Li Tirk ji Tirkiyê jî gelek direvin, ji welatê din jî direvin. Yanî divê em meselê yekalî nerin. Lê. Bingehek li Başûrê Kurdistanê heye ku divê parlamento, hikûmet û Serokatiya Herêma Kurdistanê li wê vegere ku li Başûrê Kurdistanê edeleta civakî muhîm e. Divê hemû îmkana sefere ber bikin ku bikaribin wê mêzînê têk nedin. Çawa mêzîn bê têkdan xelkê jî pê bilîzin, ew ê berê meselê her derek dî. Ji bo wê mesela penaberiyê yanî em bêjin ev ê ku diçin divê îdem heqê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û parlamentoyê jî bidinê. Binerin di 2014 heta 2017 18 1,800,000 penaber hatin Başûrê Kurdistanê. Nifûsa wê 5,5 milyon e, 1,800,000 kes hat wê derê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji 2014 heta 17 1 sent pere hikûmeta Bexdayê pere nedaye. Nedaye. Bi çayê birî. Ewropa, Amerîka, dewletên biyanî carna carna perê ku wek alîkarî ji bo penabera ê hatibûn wir dişan, Bexdayê dişandin, yanî îhtiyaç em bêjin 1 milyar bi baontek dişandin. Yani tişê ku bi rastî jî cê pêkenînê dişandin. Ne tu ew in. Hikûmeta Herêma Kurdistanê rabû bi îmkanê xwe 1,800,000 penaber li wê derê bi cî kir û wan wehewand û wan xwedî jî kir. Niha pirê wê tabî yan di kampa de bi lê li gor îmkanê xwe heta ji deste hat kir. Heger tu vê rastiyê jî nebîne û kîja demê kir, Baxdad qurişek pere nadite, tu bi îmkanê xwe tu petrolê bi hawakî difiroşi, petrol ji 127 dolara daketî 30 dolarî. Yani di perişaniya konî de tu him bixwaze xelkê xwe piçekî îdare bike him jî va penaberna ey ew dewleta ku xelk ji birçîna jê bireve 1,800,000 penaber kê xwedî kir. Yani di vir jî de divê em wijdan li meselê binerin lê wijdan û balans nayê wê mane ku em tişta nebînin. Li Başûrê Kurdistanê em bi xwe wek pak dibêjin azadî ji bo Kurdistanê û azadî li Kurdistanê. Edalet li Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê bi rastî zehmetî wê pir in, aborî destê Baxdatê di Baxda dixwaze Kurdistanê pûş bike, bütçe nadê, ana jî. Yani li ser wê lê ev ne wê mane ku li Başûrê Kurdistanê ew mêzîna edeleta civakî yani pir baş çêbûyîna, bo jî kêmayî henin, xenetî henin. Divê hikûmet û parlamento û serokatî hişyartir bin, bikaribin bi rastî jî ew ihtiyacên esasî ê vî milletî, vî welatî ê li Başûrê Kurdistanê mesela xwendinê ye, mesela nexweşxana ye, mesela maaşê wan îdara wan esasî ye, mesela debara wan jiyanê de divê hîn hesastir bi projeyên ew çêbikinê, wezîfa wan ew e ku yani bikare îspat bike îro li Başûrê Kurdistanê Herêma Federe ya Herêma Kurdistanê li Rojhilata Navîn nimûneya demokrasiyê ye. Veya bê şike û bê mübalaxa ye. Yani gelkê mayû xeletiyê xwe lê ji aliyê etnisîta, ji aliyê siyasetê, ji aliyê fikrê, ji aliyê zimana, ji aliyê dîn û mezheba beşî ew e ku yani bi rastî bûyî bingehek demokrasiyê. Tu nimûne wek Kurdistanê tune. Lê di aliyê edaletê de, aliyê pêşketinê jî de divê vêya îspat bike ku vêya hîn xweştir bixemlîne. Baş. Bi rastî hinek wer spekülasyon jî tên kirin ku wek te got yanî 1,800,000 penaber li Başûr in, yanî qaçaxçîtî an jî hinek kesên ku berpirsên dewleta bin yan jî saziya bin tên tedî navbera Erdogan û Yekîtiya Ewropa heta navbera Belarus û Yekîtiya Ewropa ne baş e. Yani vana karin yani spekülasyonek wisa kare çêbe ku balafirê van welata bi kar anîne û vana bi awakî yani haya saziyan dewletan jê hebe biribin wir. Yani tişkî wer karî şîrove bikî kek Mustafa. Spekülasyon kare çêbe. Evên ku çûnin Belarusê resmî çûnin, yani bi teyarê, bi pasaportê xwe, bi îmkanê xwe, perê xwe çûnin. Muheqeq hineka rê jêr xweş kiriye. Yani belî rê jêr xweş kirine ku ji bo bi vî hawî bi hezaran Belarus sînorê Polonya. Polonya Yekîtiya Ewropa ye. Erê. Û bi dey hezara kes behs dikin yani li wir. Heta wê rojên ku 70,000 kes. Yani bi dey hezara kes yani. Qet kes vana nabînin yani ew xwe kes li ku ne bi çawa Na belî belî ev ne îşekî wayê hema bi qaçaxî û bê hemdî û veşartî çûnin wek ewekê organîzasyonek pir mezin bi hawakî însan çûnin wê derê belî plan û projak tê heye lê divê em tişkî di jî bibînin. Niha îro li ser navê Kurda hinek daxuyaniya didin û li Başûrê Kurdistanê dixwazin wê derê xelkê wir dibên rabin îsyan bikin û rabin ew bikin rê ne ev e. Rê û rêbaza kurdayetiyê ne ew e ku tu xelkê xwe rabi li hemberî vê destkeftina bi hezaran saleyê bi destê Kurdan ketiye tu rabi wê têk bidi. Na, tê bibêje erê azadî, edalet, demokrasî lê bi riya guftugoyê, bi riya danûstendinê, bi riya xweşiyê ku em karibin li hikûmeta xwe jî, li parlamentoya xwe jî xwedî derkevin. Lê divê em ji hikûmet û parlamentoya Kurdistanê jî bibêjin ku divê li Başûrê Kurdistanê kêmayî û ewana bê şîdet û tundtijî bê çareserkirin. Ew ê ku li Tirkiyê bi dewleta Tirkiyê dibêjin em ê bi riya aştiyê û nizam parlamentoyê û nizam çi em ê mesela hal bikin, bangî Kurdên Başûrê Kurdistanê dikin. Îro min dît hinek ser navê partiyên li Tirkiyeyê Dorûbera HDP û ewên DBP min bangek dît, bangek gelek xelet, yanî resmen divê bira xelk yanî bi çavê ew ê ku li hikûmeta Kurdistanê bi çavekî xelet û divê bira xelk îsyana wê bikin, na rê ne ev e, rêbaz ne ev e. Heger em divê em wira biparêzin jî lê divê em ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê û parlamentoyê bibêjin ku xelkê me li wê derê bi aliyê edelata civakî û azadî demokrasî hîn pêşdetir here. Ne bi vê usûla ku tu bang bike ku wê derê rabe bike. Bang li ew ê nabe, bang li li xelkê Bakurê Kurdistanê Tirkiye nabe lê li xelkê Başûrê Kurdistanê dibe. Ev ev siyaset xelet e. Bi rastî di vê mijarê de ez li Swêd dimînim. Dema min dîmenên Wezîra Derve ya Swêd dît li Kurdistanê ez pir kêfxweş bûm bi rastî. Wek berê Gavqedrê jî min got yanî digot her tim digot ez dosta Kurda me û nebêjin dostê Kurda tenê çiya ne wa ez jî li vir im beşdarî şevên Kurda dibe. Hinek dîmen min dîtin bi rastî wa kêfa min hat yanî çend rojê xwe li Hewlêrê derbas kiriye sûka Hewlêrê, qela Hewlêrê çûye geriyaye. Min got ez hema çend wêneyên wiha rê bidim. Binê hela çi xweş çay vedixwe, rûniştiye li qehwekê rûniştiye çayê vedixwe ji qedeha bejinzirav ya camî çaya ku vedixwe. Tam wek bêje ku binê ez jî wek Kurda me. Wa şekir û nok û wana jî ji xwe kiriye ji qela Hewlêrê. Wa tu dibînî bi awayekî pir germ hatiye pêşwazîkirin. Em spas dikin ji wê re jî her xwezî gelek siyasetmedarên Ewropî wek Ann Lindh wiha dostaniya xwe nîşan bidin. Em divê em divê di va meselena de pir hişyar bin, bi sebir bin û wa formatên berê ku Antîemperyalîzm û dijminatiya dewleta û di ewa divê ev ji rojeva me derkeve, em miletekî bindest in, divê em dostê xwe zêde û dijminê xwe kêm bikin, siyasetek gelek bi sebir, maqûl, ew ê ku herî herî dûr me nebîne, naxwaz bibîne jî divê em dijminatiyê li wan nekin, divê em hişyar bin, em ne lîstikê kesî lê heta em karibin em dostê xwe zêde, dijminê xwe kêm bikin. Erê baş. Baş du mijarê me man bi rastî wextê me jî derbas bû. Lê ez dixwazim nêrînê te ji bo wî jî bigirim. Li ser rojevaya yek, bi rastî van roja wer dîplomasiyekî li rojeva diçe tê. Aliyên Kurd û Amerîkî dicivin, Kurd serdana Moskovayê dikin. Lê van rojên dawî de bi berçav meriv dibîne ku Rûsya rolekî mezin girtiye ku dixwaze Kurda û Şamê li hev bîne. Lê hin daxwazên wan jî wexta meriv dibîse merive aciz dike. Çi ne wek mesela pir zêde ew xweseriya ku otonom dibêjin zêde ya ew nakin yanî bi kurda dixwazin hîn ewkê wan mafê wan daxînin. Heta dibêjin ku bira li herêmên kurdan leşkerên rejîmê werin bicîkirin wek berê yanî tu dizanî yanî piştî şer dest pê kir Esad û Kurd li hev kiribûn ku yanî ewleyiya Kurd Rojava destê Kurdan de be lê îdare wek memûr û nizanim meaş û tiştê war jî rejîm dida. Niha dixwazin ewleyiyê ji destê Kurda bigirin. Di van hewldanên Rûsyayê û herî dawî jî Makgork bawerim daxuyanekî da. Wî jî got em ê li herêmê bimînin, em dernakevin. Di vê navberê de Mezlûm Ebdî û hinkê din rayedarên din jî got me ji daxwaz ji Amerîka dikin ku navbera wan û Tirkiyê baş bikin. Ez nizam vana mesaj ji kê re ne. Tu çawa dibînî ev piranî jî a Rûsya ku dixwaze Kurda û Şamê bi awakî li hev bîne û peyman bi wan bide îmzekirin. Niha berî heyeta Rêveberiya Xweser ya jî a îşte PYD berî here Moskowa û bi wezîrê derve yê Rûsya re hevdîtinê bike berî wê heftakê 10 roja heyeta ENKS'ê jî çûbû. Ez ji vê derê trajedî ji vir dest pê dibe. Trajedî ji vir dest pê dibe. Gava ku tu wek nûnerê miletê xwe û welatê xwe tu bi heyetek hevbeş, bi bernamek hevbeş neçe bi dewlete re danûstendinê neke, ev ne îşê yanesîbê ye, ev ne îşê piyangoyayî û duayê û fe'lê ye, tê nikaribe bi ser bikeve. Ez ji îro de dibêjim, 2014 de mutabaqata Duhokê heger li Rojavayê Kurdistanê bi cîh bata bicîhanîn, heger rêvebiriyek eskerî, siyasî, aborî, dîplomasî, îdarî a hevbeş bihata çêkirin, 80% dê ne Efrîn, Serêkanî û Girê Spî bihata dagirkirin, ew ê gelek zehmet ba bi kêmanî. Dê di vî heft salî de ordiyek hevbeş ya jî ne hevbeş jî be hemahengiyek çêbiba di aliyê eskerî de ev hêzek hemahengî nava wan de hey li wê derê xurt ew ê heba, îdareyek hevbeş siyasî aborî ew ê heba û wê gavê ev îdareya ku vî heft salî de ew ê gelek tecrübe wê çêbiba dê li gel Amerîka, li gel Rûsya, li gel Fransa, li gel Tirkiye, li gel Îranê, li gel Şamê muxatab ba. Mixabin îro destê Kurda yanî 70% lawaz bûye. Yekitiyek çênebûye, îdareyek hevbeş çênebûye, nêviyê axa wê hema hema hatî dagirkirin ji aliyê Tirkiyê ve xênî dagirkiriya Sûriyê. Di vê rewşê de divê em tabloyê çawa bikin û ev hevdî ji bo yekkirina PNK û ENKS'ê jî lihvatina wan jî maalesef bûye ew yanî bi cî nabe, ew jî problemek e. Hinek bên zaten ne mimkun e. Niha li başûr li Rojavayê Kurdistanê kilît ew e. Heger Kurd wek yekser bin, yekhev yekgirtî bin û bernamek wan hebin dê ev mesele gelek gelek destkeftiyên pêşdetir bi dest bixin. Divê em rastiyekê bînin. Muxatabê Kurda li Rojavayê Kurdistanê Şam e. Çi Esad bi çi yekî dî ye. Rojavayê Kurdistanê çi diparêzin li wê derê Kurd yanî ewa herî herî zêde yanî ê diparêzin jî ana fîliyatê nuqta hatî ku karibin herêmên yanî wek otonomiyakê bi dest bixin û li wê derê xwe îdare bikin ew jî neyê qebûlkirin. Niha muxalefeta Sûriyê ENKS bi wan re peywendiyê de ye, muxalefeta Sûriyê asta herî bilind nuqta gihîştiyê dibên em ê navê Cumhuriyeta Sûriyê ana Cumhuriyeta Ereb a Sûriyê em ê bikin Cumhuriyeta Sûriyê û em ê hebûna Kurda qebûl bikin û em ê zimanê wan cê ku Kurd lê hene bikin zimanê perwerdê û li herêma jî wek belediya de xwe îdare bikin. Yani asta herî bilind gihîştin vê. Ne tu otonomî ye, ne tu xweserî ye, ne tu ew ê herêmî ne, ne federasyon tu tiştê winî tune. Şam xwe nade ber vê jî. Di astek wa de û diyar e ku êdî Rûsya aktîf bûye di vir de zêdetir aktîf e. Rûsya belkî wan û Amerîka jî bi hawakî ewek mutabaqatek çêkiribûn ku yanî hindek mafê Kurda bê stendin destûrê bi cî bibin û ev mesele bê çareserkirin. Muxatab Şam e, Kurd yekgirtî bin, ne hewceyê yanî bi Rûsa û ê dijî re ew bin. Helbete piştgiriya Rûsa çû Rûs û Şam li hev kirînin û ê Şam li ser piya hiştî yek jê jî Rûs in. Di vir de Kurd çawa ne yekgirtî bin dê mafê wan gelek kêmtir bin, dê nikaribin ji vê îmkanê zêdetir ewa bi dest bixin, destkeftiya bi dest bixin. Ev jî trajediyek mezin e. Di vir de mixabin lê Amerîka siyaseta wê jî yani ew dibên em jûr venakşin û ew tiştê ku îro Amerîka li wê derê dike ew jî li ser piya bê bimîne ji bo Kurda destkeftineke ku bikaribe êdî bibe destkeftinek neteweyî neke bi vî hawî şêlû. Bi ya me dîsa kilît ew e ku ENKS, PNK û partiyên Kurda bi hawakî li ser çiçewakê li hev bikin ku îdareyek hevbeş bi wî hawî ew ê bi Şamê rûnîn helbet. Ew ê kê rûne? Ew Şamê re ji bo lihevkirinê lê destê wan ê xurttir be. Ew ê muheqeq piştgiriya navnetewî jî xurttir be çaxa ew yekgirtî bin. Çaxa ne yekgirtî bin helbete ku ew ê xelk jî pê bilîzin û bixwazin di asta herî nizm de Kurd li wê derê mixabin mafên kêmtir bistînin. Baş. Bi rastî kek Mustafa ez di nav Kurdên Rojava Sûriyê de gelek mam. Me her tim nîqaş dikir, em xwendevan bûn, telebe bûn. Her tim ji me re wisa digotin, digotin îro gelekê ji wan bûne berpirsên van rêxistina bi rastî ez dibîsim. Her tim ji me re wisa digotin, digot wê Kurdistan sê alî rizgar bibe tenê aliyê me rizgar nabe. Me digot çima digot çiyayê me tinin. Yani bi wî hawî digotin lê îro şansekî mezin ketiye destê wan. Eger îro nebin yek wê kengî bibin. Bi rastî ne tenê trajediya wan tenê ye, Kurdên her alî bi vî awî nikarin bibin yek. Bi vî awî mijarên me yên siyasî û yê din bi dawî bûn. Eger ji bo van tişta tu tişkî din nebêjî em derbasî mijara xwe yê din bibin. Ha, tamam ez dibêjim. Ê baş. Mijara me yê din li ser helbestvanek, dengbêjek, sazbendek yên pêşî Kurd bû. Ka em mêzekin. Em hatin me bara Eyntawê kir. Çi qesak li qarşiya xê li min geriya û Eyşe Şan. Boka sazbenda, kewa gozela dengxweş, Darbekirli Eyşe Şan li malê me geriya û ez nedî û min nedî Ella rehmetê lê sin dengbêjeka pir re menşûr bû. Diyarbekir lîderê Kurda dengbêj tê de pir in. Dengbêj tê de pir in. Ez jî bi xwe kokî me reşûye ji Bexdadê de ji Zeynel Ebûdin de kokî reşûya pir e. 24 bav in. Dew du bav eşîrê reşan e jî li Hecxeyîle mala Îbramê Hecî em jê Husînê Hecî nî. Sê biran e. Hec Omer e, Hec Husîn e, Hec Hesen e. Em diwin malê Seyda. Malê Seyda Şêx Hesê wan ji Hec Omer in. Em ê ji Hec Husîn nî. Malê Seydî Xeyîl wan li Hecxeyîle apê me ne ewna jî ji Îbramê Hecî ne. Em Hec Hesen oxlu nî. Şêx Omer baba ê ji me. Ziyareta Tulbe apê me a rûyê dihe kar li ber şerjê diwin. Hew jî ji me. Em hemê şêxî nî, em hemê şaîr nî, em hemê paqil nî. Êkî me di ku de bêlî ye, rişwanî bêlî ye. Bi dinya bi tûn rişwan e. Qoyîna, Heyman, Canbeyli. Îşte Fera el behz li Eyntayê de yên Feratî bîracike lake lake muqederê Xwedê. Pere nake. Ema sazbend yan jî bi navê wî resmî Emîne Afşîn dengbêjek, hunermendek, sazbendek gelek naskirî bû di nav Kurdên Semsûrê, Adiyamanê her wiha di nav Kurdên Anatoliya Navîn de jî ji ber çû ji ber ku ji eşîra Reşî Reşwana bû gelek dihat naskirin. Di 85 saliya xwe de 21 mehê jiyana xwe ji dest da. Bi rastî jiyana wî jî gelek trajedî derbas bûye. Di emrê xwe yê biçûk de wî zewicandine lê mêrê wê pir zû wefat kiriye. Li ser wê tiyê wê xwestiye pêr bizewce wê qebûl nekiriye. Bi zorê xwestiye kiriye kiriye nebûye herî dawî tiyê xwe kuştiye û bi salan ketiye hepsê. Jiyana wî jî bi wî hawî lo piştre ji Semsûrê bar kiriye çûye Entabê Dîlokê li wir dima bi wî hawî ew jî tu tişkî bêjî em ji wî ciyê wî bihuşt be em bêjin sersaxî ji hezkiriyên wê malbata wê bixwazin. Sersaxiyê ji malbata wê ji û miletê me dixwazim. Trajediya dayika Ema Ema Sazbend û a Eyşe Şanê hema hema di gelek nuqta de nêzî hev in. Ev jî ne tesadufek e, mixabin nîşana wê yekê ye ku ev em me behsa tundûtûjî û neheqiya li jinê kir. Ev nimûneyê wê in ku her du di civata Kurdistanê de hem wek Kurdek jinên Kurd û hem jî wek jinên ku li hemberî wan neheqiya hatî kirin gelek tiştên wan wek hev in. Ez dixwazim di vir de tişkî dî bêjim. Yanî em em piştî ku ev însanê me Eyşe Şan hûn dizanin Îzmîrê bi çi halî koça dawî kir. Piştî piştî wefata wî 17 sal şûn re pê hesiya. 17 roj şûn re. Belê ev vay em behsa dayika ema dikin. Em dizanin Celadet Bedirxan çawa koça dawî kir. Niha em em bi xwe li tişkî vegerin. Ev nirxên me yî heyî, ev nirxên kultura me, nirxên bîr û baweriya neteweyî niştimanî çi di aliyê strana de be, çi di aliyê helbestê de be, çi di aliyê nivîsandinê de be, divê em li van nirxê xwe xwedî derkevin û em bikaribin beriya ku ew ji nav me koç bikin, em wê qîmetê bidin wan û keda wan û xebata wan. Ji bo vê jî ji bo vê jî dezgeh lazim in. Li her aliyê dinyê dikarin ev dezgehên heyî di vî warî de aktîv bişuxulin. Lê bangek min taybetî ji Wezareta Rewşenbîrî ya Başûrê Herêma Kurdistanê ye ku bila girîngiyek taybet bide vî karî, bila komîsyonek taybet çêbike û li her çar perçeyê Kurdistanê û li Kafkasyayê û li her çar aliyê dinyê Kurdên me vî hawî stranbêj, nivîskar, çîrokbêj, helbestvan û kedkarên rewşenbîrî û yê dî li wan xwedî derkevin riyekê bibînin, helbete em rewşa wan ê aborî baş dizanin lê bila wek projeyekê li vê xwedî derkeve ez bawer dikim dê ev jî bibe vejîneke nû di doza miletê Kurd de. Baş. Bi rastî di hepsê de piştî dikeve hepsê li wir dibe dengbêj, şaîr, helbestvan bi wî hawî tê naskirin û piştre jî wek min got koçî Entabê dike û 21 mehê jî jiyana xwe ji dest da. Kek Mistefa em hatin dawiya bernama xwe ve. Em ê bernamê bi helbesteke dayika Emma bi dawî bikin. Tu dixwazî gotinên xwe yê dawî bêje, em ê em ê jî hinkî guhdarî bikin û piştre bernameyê bi dawî bikin. Ez gelek spasiya te dikim Mêhdî û spasiya hevalên ku kedkarên Çarpel Medyayê jî dikim. Spasiya hemû temaşevanan dikim bi sebir li me guhdar kirin. Ez dibêjim wek nîhayeta wê li Bakurê Kurdistanê Em ên ku bikaribin îro li ser xalên esasî acîl jî di bên cem hev em bibin teref dê li Bakurê Kurdistanê ev qedera me yî heta 98 sal li dewam dibe tê bê guhertin, em wek terefekî dikarin dîrokeke nû binivîsînin. Ez bang dikim ku em di vî warî de gavê bavîjin û ez carek dî spasiya we dikim. Ez jî gelek gelek spas dikim te me tenê nehişt panorama heftê de tu bûyî mêvanê me. Bi rastî wextê me me pir derbas kir 20 deqeyê me derbas kir. Gelek şîrove û pirs jî hebûn. Bira em lêborînê ji temaşevanên xwe dixwazin. Elbet em ê pirsê wan bixwînin dawiyê. Di vê naberê de ez dîsa dubare bikim banga me bikim roja pêşemê saet 19 de maça dal kurtek Gelek girîng heye maça Dalkurdê. Bira Kurdên Swêdê bi taybetî jî Uppsalayê herin li maçê temaşe bikin, piştgiriya Dalkurdê bikin. Bi vî hawî em hatin dawiya bernameya xwe a îro. Em bi helbesteke dayika Emma Sazbend dibêjin heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvar baş. Êvar baş. Min got, got metirse. Doxtor got metirse. Min got ez sewê îmanê xwe ditirsim e, başqe natirsim e. Ku dinya bima ez Hezret Pêxember re bima. Ku bata firtinê min Nemrûtê bikiriya. A min got Hezret Elî qapî kele heyber qelesê şeqand hev ji mir. Ji kesî re namîne. Nûş û revan Sûriyê Diyarbekir çekir hev ji mir. Hemzeyê pêlewan gurzî xwe di leqand piştê gêyê mêsit kir hawar aman hev ji mir. Sayın kızım, sayın çocuklarım. Dünya ji kesî re newê meydan e. Kî li vê dinyayê mîvan e? Gî ne bi taximê erd û milkan e. Ez di dereke de dêm bişewite bajarê Adiyamanê çî min tê de. Bişewite qeza Bêsniyê Pemi, Bostan, Keyfi, Zex, Çiyayê Qizildaxê Wetane da ku bava çî min tê de. Bişewite bajarê Îstenbûlê Îskela Heyder Paşa Sencaqa Fapûra Behra Dengize Kela Beyazitê çî min tê de. Bişewite paytexte sultên dinya derewin çî min tê da. Bişewite marq dolarê Amerîka çî min tê da. Bişewite bajar Reqaze Eyntaya Beyand ku çetin qeya kêf û zewq çî min tê da. Bişewite korta cind ere malka yetîma çî min tê da. Anca dime qurbana perre mezere tirka sewê xatrî tele bi tene kewe gozel bave yê dize kake min tê da. Bi xwe divêm.